Pirtuka Musaya Pencemîn Jinû velêkirin Veşeyeke Li Aliyedinî Urdunê li çolê di navbera Paran û Tofel û Laban û Haserot û Dîzahabê de li hemberî Sûfê li Arabayê gotinên ku Musa ji hemûya İsraîlê re gotine ev in. Ji Horebê bi rêya Çiyayê Seyr heta Kadeş Barnayê 11 roj e. û paşî ku li Qiralê Amoryan Sîhonê ku li Heshbonê rûdine û li Qiralê Başanê ogê ku li Aştarotê li Edreyiyê rûdine xistin. Wisa bû ku di sala çelan de di meha 11 de di yekê mehê de Musa bilavên İsraîl re li gora hemû tiştên ku Xudan bo nawan emir daye wî aqivî. Ji Urdunê wêdetir li welatê Moabê Musa dest bi gotina vê zagonê kir û got: Xwedayê me Xudan li Horebê me re axivî û got: Besel vî çiyayê rûniştina we. Vegerin û koç bikin û bikevin çiyayiya Amoryan û li Arabayê nêzîkî wê ye. Li Çiyayiyê û li Şefalayê û li Başûr û li ber Behrê bikevin hemû deran bikevin heta çemê mezin çemê Feratê. Bikevin welatê Kenaniyan û Libnanê. Avay, welat danîn ber we, bikevnê. û welatê ku Xudan bona dayîna bapîrên we ji Ibrahîm, İshak û Yaqûb re û li pê wan ji nîjadên wan re son daye ji xwe re bikin milk. Bi we re axivîm û wê gavê bi we re axivîm û gotim: Ez bi tena xwe nikarim barê we hilgirim. Xwedayê we Xudan we zêde kirin û avay hûn îroj bi pirayî mîna stêrkên ezmanan e. Xwedayê bapîrên we Xudan mîna ku ji we re gotiye bila we ji hebûna we 1000 qetî zêdetir bikin û we pîroz bikin. Ma ez çawa li ber zehmeta we û barê we û şerê we vedeyaq bikim? Ji xwe re li gora ezbetên xwe zilamên bi hikmet û fêmkarî û hatine naskirin bigirin û ez ê wan bi serokî deynim ser we. û we bersivê dan min û gotin: Kirina tiştê ku tu dibêjî qence. û min serokên ezbetên we zilamên bi hikmet û hatine naskirin girtim û wan ser we kirim serokan serdaran û sîtvanan û serpênciyan û serdahan û li gora ezbetên we kirim karmend. û wê gavê emir dam serwerên we û gotim: Di nav birayên xwe de dozan guhdarî bikin û di nava zilamek û birayê wî de û mêvanê ku li cem wî ye bi dad daraziyê bikin. Di daraziyê de tu carî giramiyê li mirovan re nekin. Hûneyê biçûk jî mînayê mezin guhdarî bikin. Ji ber mirov hûnê bêzar nebin. Ji ber ku darazî ya Xwedê ye û hûnê karê ku bona we zor e ji min re bînin û ez ê wê guhdarî bikim. û emrê hemû tiştên ku hûnê bikin wê çaxê dame. û me ji Horebê koç kirin û mîna ku Xwedayê me Xuda nemir dabû me ji rêya Çiyayiya Amoryan giştika wê çola mezin û tirsehêz ya ku hûn dibînin em meşiyan û em ketin Kadeş Barnayê yê. û ji we re gotim: Hûn hatin Çiyayiya Amoryan ya ku Xwedayê me Xudan daye me. Avay, Xwedayê te Xudan welat danî ber te. Hilkişe, mîna ku Xwedayê bapîrên te Xudan ji te re gotiye ji xwe re bike milk. Me tirse û bêzar nebe. û hûn giştikên we hatin cem min û we gotin: Em ji pêşiya xwe ve zilaman bişînin. û bila bona me suxurtiyê li welêt bikin. û bila derheqê rêya ku em ê derkevinê û bajarên ku em ê bigihêjin de agahiyan ji me re bînin. Ev gotin ji min re qenca te xuyanî kirin û wekî bona her ezbetê zilamek be ji we 12 zilamî girtim. û vegeriyan û hilkişiyan Çiyayiyê û hatin newala eşkolê û suxurtiyê lêkirin. û mêwa welat girtin destê xwe û ji me re daxistin û agahiyê ji me re anîn û gotin: Welatê ku Xwedayê me Xudan dide me qence. û we nexwestin ku hilkişîne û li dijî emrê Xwedayê xwe Xudan rabûn û we çadirên xwe de gotegotê kirin û gotin: Ji ber ku Xudan ji me dike rehe, wana ku me helaq bike, wekî ku me bidin destê Amoryan, me ji welatê Misrê vederxistin. Em derdikevin ku derê? Birayên me bi gotina netewe ji me mezintir û hîn jî qam dirêjtir in. Bajar mezinin û heta ezmên bi dîwar in. û him me lawê anak jî li wir dîtin. Dilên me hilandin. û ji we re gotim: Bêzar nebin û ji wan metirsin. Li gora her tiştên Xudan Xwedayê we yê ku di pêşiya we de diçe li Misrê û li çolê li ber çavên we kirine, dê ew bona we bi xwe cengê bike. û te dît ku di hemû vê rêya ku heta hûn hatine vî cihê li wê çolê de yê, Xwedayê we Xudan mîna ku zilamek lawê xwe hilgire û bikişîne tekişan. Lê belêt vî karî de we bi Xudan Xwedayê xwe bona çadirê xwe lêxin, ji we re li cih bigere û bona ku rêya hûnê bimeşin nîşanî we bide, êvarî de agir de û rojê di ewrê de ji pêşiya we dirê de diçe bawer nekirin. û Xudan dengê gotinê we bihîstin hêrs bû û son da û got: Welatê qenc
Ye son tabum ku ez ê bidim bapîrên we dê ji van zilamên vê nifşeya xirab xeynî kale bê lawê yefûn ne dê tu kes nebînin. Hew dê ew bibîne û ez ê welatê ku pêla vêtiye bidim wî û lawên wî ji ber ku bi tumîl pê xudan meşiya. Ji rûbalê we de xudan bi min re jî hêrs bû û got tu yê jî nekeve wir. Yê şûyê lawê nûn yê ku li ber tê sekiniye dê bikeve wê derê. Quwet tê bide wî. Ji ber ku dê ew welat bi mêrasî li İsraîlê par bike. û zarokên we yên ku vedigotin dê bibin xenîmet û lawên we yên ku îro çê û xerabê nizanin dê bikevin wê derê û ez ê wê bidim wan û dê ew wê ji xwe re bikin milk. Lêbelê û vegerin û ji rêya behra gewez koçî çolê bikin. û we bersivê dan û ji min re gotin. Meldê jî xudan sûç kirin. Li gora her tiştên ku xwedayê me xudan emir dayîne em ê derkevin û cengê bikin. û her yekên we çekên xwe yê cengê li xwe girê dan û di hilkişandina çiyê de sivikiyê kirin. û xudan ji min re got ji wan re bibêje hil nekişin û cengê nekin ji ber ku ez ne di nav we de me. Hûn li ber neyarên xwe ve neyên lêxistin. û ji we re gotim we jî guhdarî nekirin û li dijî emrê xudan derketin û kanciyê kirin û hilkişiyan çiyayiyê. û amûriyên ku li çiyayê rûdinin derketin pêşiya we û mîna ku moz wisa dikin bera we dan. û seyrê heta hormayê li we xistin. û hûn vegeriyan û li ber xudan giriyan û xudan dengê we guhdarî nekirin û guh nedawe. û bi rojên ku hûn li Kadeşê rûniştin pir rojan li wir rûniştin. Beşad û emîn. Wan vegeriyan û mîna ku xudan emir daye min em ji rêya behra gewez ve koçî çolê bûn û pir rojan li dora çiyayîya seyrê geriyan. û xudan bi min re axivî û got bes e hûn li dora vê çiyayê digerin vegerin bakur. û emir bide netewê û bibêje hûn ê sînorên birayên we yên li seyrê rûdinin yê lawên Esav derbas bikin û dê ji we bitirsin. Lêbelê xwe zehf bihêvîşînin. Wan re keftûlev tê nekin ji ber ku ez ê ji welatên wan qasî navkoyê lingpêlekê jî nedim we. Ji ber ku çiyayiya seyrê bi milkî dam Esav. Hûn ê ji wan bi pera xwarinê bistînin û bixwin û hûn ê avê jî ji wan bi pera bistînin û vexwin. Ji ber ku xwedayê te xudan te di her karê destê te de pîroz kir. Dizanîbû ku tu di vê çola mezin de dimeşe. Çel sala xwedayê te xudan bi te re bû. Tu mota jî tu tiştekî nebû. Em ji rêya Arabayê ji Elat û Et Songeberê ji cem birayên me yî li seyrê rûdinin lawên Esav ve derbas bûn. Wan vegeriyan û ji rêya çola Moabê ve derbas bûn. û xudan ji min re got zorê nede Moabê û van re nekeve cengê ji ber ku ez ê bi milkî ji welatê wî nedim te. Ji ber ku welatê Arê bi milkî dam lawên Lut. Ji berê ve neteweyek mîna Eman û anakan Qamdirêj mezin û gelekî aja we li wir rûdiniştin. Vana jî mîna anakan Refayî tên hesibandin. Lêbelê Moabî ji vana re digotin Emyan. û ji berê ve li seyrê horiyan rûdiniştin. Lêbelê lawên Esav wan qewirandin û mîna ku İsraîlî li welatê ku xudan bi milkî daye wan dikin wan li pêşiya xwe helaq kirin û li cihê rûniştin. Niha rabin û ji nevala Zeredê ve derbas bibin. û ji nevala Zeredê ve derbas bûn. û mîna ku xudan son daye wan heta ku hemûyên zilamên cengî yên wê nifşeyê ji navbera artêşgehê ve biqedin di rojên ku em ji Kadeş Barneayê heta derbasî nevala Zeredê bin em meşiyane. 38 sal bûn. û bona ku wan ji navbera artêşgehê helaq bikin heta ku ew qediyan destê xudan jî li dijî wan bûn. û wisa bû ku dema hemûyên zilamên cengiyê ji nav neteweyê mirin û qediyan xudan bi min re axivî û got tu yê îro ji derbasî ardana ku sînorê Moabêye bibe. û dema ku nêzîkî hemberî lawên Amon bibe zorê nede Moabê û wan re nekeve keftûlev tê. Ji ber ku ez ê bi milkî ji welatê lawên Amon nedim te. Ji ber ku bi milkî wê dam lawên Lut. Ew jî welatê Refayan tê hesibandin. Berê li wir Refayan rûdiniştin. û Amonyan ji wan re digotin Zamzûmî. Neteweyek mîna anakan Qamdirêj û di hejmarê de zêde bûn. û li ber wan xudan wan helaq kirin û wan qewirandin û li cihê xwe rûniştin. Çawa ku horiyan li ber wan helaq kirin ji lawên Esav yên ku li seyrê rûdinin kiribû û vana wan qewirandin û heta îro ji li cihên wan rûniştin. û kaftoriyên ku ji kaftorê derketin avên ku heta Gazayê li gundan rûdinin helaq kirin û li cihên wan rûniştin. Rabin, koş bikin û ji nevala Arnonê derbas bibin. Binêre, min Sîyonê qiralê Heşbonê û welatê wî da destê te. Wekî ku tu bi milkî bistîne dest pê bike û pê re cengê bike. Ez ê îro ji dest pê bikim û tirs û toqûniya te deynim ser hemû neteweyên dibin ezmanan de ne.
Dê ve agahiya te bibîzin û ji ber te bilerzin û bigevizin. Û ji çola Kedemotê ji Sîyonê qiralê Heşbonê re bi gotinên xweşiyê şandiyan şandim û gotim: Ez ji welatê te derbas bibim. Ez ê sûkê de bimeşim û bi rast û çepê ve ez çewt nabim. Tu yê pera xwarinê bifroşe min û ez ê bixwim û tu yê pera avê bifroşe min û ez ê vexwim. Mîna lawên Esav yên li seyrê rûdinin û Moabiyên ku li arê rûdinin di derheqê min de kirine bike. Hew ji Urdunê heta em derbasî welatê ku Xwedayê me xudan daye me bibin, ez bi meşê derbas bibim. Lê belê Sîyonê qiralê Heşbon nexwest ku me ji welatê xwe derbas bike. Ji ber mîna ku îro Jûseye Xwedayê te xudan bona ku wî bide destê te, ruhê wî tund kir û dilê wî hişk kir û xudan ji min re got: Lê binêre, dest pê kirim û Sîyon û welatê wî li ber te didim. Dest pê bike û wê bi milkî bistîne, da ku tu welatê wî bi mêrasî bistîne. û Sîyon ew bi xwe û hemû netewa wî li Yahasê bona cengê derketin hemberî me û Xwedayê me xudan li ber me wî da dest û me li wî û lawên wî û li hemû netewa wî xistin. Wê gavê me hemû bajarên wî stendin û her bajarî bi mêran û jinan û zarokan re bi tûmî tune kirin. Ji tu kesê ku li pê bimîne neiştin. Me bona xwe hew heywanan û malên bajarên ku me stendine talan kirin. Ji ara ûra ku li qerexa newala Arnonê ye û ji bajarê li Newalê ye, heta Gîleadê bajarekî ji me seretetir tune bû. Xwedayê me xudan li ber me giştikan dan dest. Hew tu nêzîkî welatê lawên Amonê û hemûya qerexa çemê Yabbokê û bajarên wê yî çiyayî û qet tu derê ku Xwedayê me xudan qedexe kirine nebû. Beşa sewemîn. Wan vegeriyan û ji rêya başanê velkişiyan ber bi jor û qiralê başanê Ok, ew û hemû netewa wî li Edreyê bona cengê derket hemberî me û xudan ji min re got: Jê metirse, ji ber ku min wî û hemûya netewa wî û welatê wî da destê te. û mîna te Sîyonê qiralê Amoryan yê ku li Heşbonê rûdine kiriye, tu yê li wî jî bike. û Xwedayê me xudan qiralê başanê Ok jî hemûya netewa wî jî dan destê me û heta ku tu kesê wî nemîne me lê xistin. Wê gavê me hemû bajarên wî, 6 bajarî hemûya aliyê Argobê li başanê welatê Ok stendin. Tu bajarê ku me ji wan nestendibe nema. Xeynî gelekî navçeyên bê dîwar, hemû van bajaran bi dîwarên bilind, bi deryan û bi çilmêreyan ve senger bûn. û mîna ku me Sîyonê qiralê Heşbonê kirine, her bajarî bi mêran û jinan û zarokan re tune kirin û wan bi tûmî xerabe kirin. Lê belê me bona xwe hemû heywanan û malên bajaran talan kirin. Wê gavê ji destê her du qiralên Amoryan, yên ku li wêdetira Urdunê ne ji newala Arnonê heta çiyayê Hermonê me welat stendin. Saydayî ji Hermonê re dibêjin Sîryon û Amoryan jê re dibêjin Senîr. Me hemû bajarên deştê û hemûya Gîleadê û li başanê heta Edreyî û salekaya bajarên welatê Ogîn hemûya başanê jî bi dest vexistin. Ji ber yê ku ji ber refahîyan mayî hew qiralê başanê Ok bû, avay li vînê wî li vînê hesin bûn. û ma ew nel bajarê Rabayê lawên Ammonê yî. Li gora geza mirovan dirêjiya wê 9 gez û firêya wê 4 gez bû. û me wê gavê wî welatî milkî stendin. Ji ara ora li cem newala Arnonê dest pê bike, Welêt û neviyê çiyayê Gîleadê tevî bajarên wê dan Rûbenyan û Gadiyan. û yê ku ji ber Gîleadê mayî û hemûya başana ku welatê Og e, hemû welatê Argobê dam neviya Ezbeta Manaşe. Jê re welatê Refahîyan tête gotin. Ya îrê lawê Manaşe heta sînorên Geşûryan û Maakatyan hemûya welatê Argobê stendin û li wan li başanê, li gora navê xwe navê Havot ya îrê danî û heta îro Jûsa tête gotin. û Gîleadê dan Makîr. û ji Rûbenyan re û Gadiyan re navbera newalekî wekî ku sînor be heta newala Arnonê û heta çemê Yabbokê, ya ku sînorê lawên Amon e, ji Gîleadê û wekî ku Ürdün sînor be ji Kinneretê heta behra Arabayê, heta behra xwe, li aliyê Rojhilatê heta berwarên Pîskayê, Arabayê jî dan wan. û di wê wextê de emir dam we û gotim: Xwedayê we xudan bona ku hûn ji xwe re bikin milk, vî warî dan we. Hûn hemûyên egît hûnê tevî çekan ji ber birayên xwe lawên İsraîl ve derbas bin. Hew mîna ku xudan daye we, aramiyê bide birayên we jî û heta ku welatê li paş Urdunê yê ku Xwedayê we xudan daye wan, ew jî bi milkî bisînin cinên we û zarokên we û heywanên we, ez pê dizanim ku pir heywanên we hene, dê li bajarên ku dame we bimînin. Wê gavê dê her yek ji we vegerin milkê ku dame we.
Wê gavê emir dam Yêşû û gotim, çavên we tiştên ku Xwedayî we Xudan bi van her du qiralan re kirine dîtin. Ji hemû welatên ku tu tê derbas dibe, dê Xudan wisa bike. Hûn ê ji wan netirsin, ji ber ku Xwedayî we Xudan yê ku banaya cengê dike ew e. û wê gavê li ber Xudan geriyam û gotim, ya Xudan, te dest pê kir, mezintiya xwe û destê xwe yî bi qudret nîşanî qûlê xwe kir. Ji ber ku li ezmanan û li erdê kîjan îlah heye ku mîna karên te û qudrata te yê herî mezin bike? Ez hewînê dikim. Ez derbas bibim û welatê qenc ya li aliyê dinê Ürdünê û çiyayiya qenc û Libnanê bibînim. Lê belê Xudan ji ber we ji min re hatibû xezebê û min guhdarî nekir û Xudan ji min re got, bes e, êdî derheqê vî tiştî de carekî din ji min re nebêje. Hilkişe girê pîskayê û çavê xwe ber bi Rojava, Bakur, Başûr û Rojhilatê rake û bi çavên xwe ve bibîne, ji ber ku tu yê Ürdünê derbas neke. û emir bide Yêşû, dilaveriyê bide wî û wî xurt bike. Ji ber yê ku derbasî pêşiya vê netewê bibe û welatê ku tu yê bibînî bi mêrasî li wan par bike ew e. û em li çemê li hemberî Beyt Peoreyê rûniştin. Beşa çaremîn. û niha ya İsraîl, bona tu zagon û daraziyên ku hînî te dikin bikî, guhdarî bike. Da ku hûn bijîn bikevin hundir û welatê ku dê Xwedayê bapîrên we Xudan bide we, ji xwe re bikin milk. Hûn ê tu tiştî tevî gotinên ku ji we re emir kirime nekin û jê kêm nekin. Da ku hûn bi emirên Xwedayê we Xudan daye we bigirin. Tiştên ku Xudan ji ber Baal Peorê kirine, çavên we dîtin. Ji ber ku Xwedayî te Xudan hemû zilamên ku li pê Baal Peor meşiyane, ji nav te helak kirin. Lê belê hûn, yên ku bûne dilsozê Xudan Xwedayê xwe, hûn gişt îroj zindî ne. Binêrin, mîna Xwedayî min Xudan emir daye min zagon û daraziyan hînî we kirim. Da ku hûn li welatê ku bona ji xwe re bikin milk dikevinê wisa bikin. û wan bigirin û bikin, ji ber ku di çavên neteweyan de ew hikmet û fêmkariya we ye. Dê ew hemûyên wan zagonan bibihîzin û rastî ev gelê mezin neteweyek bi hikmet û fêmkarî ne bibêjin. Ji ber çawa her ku em bangî wî bikin, Xwedayê me Xudan nêzîkî me ye. Ka kîjan gelê mezin ên ku îlayên wan wisa nêzîkî wan hene? û mîna hemûya vê zagonan ku îroj datînin ber we, ka kîjan neteweyek mezin heye ku zagon û daraziyên wê yî ew qasî dadiye ye? Hew bona hemû tiştên ku çavên te dibînin, tu ji bîr neke û tumiya rojên temena xwe de ji dilên te neqetin xwe biparêze û canê xwe zehf biparêze û an ji lawên xwe re û ji lawên lawên xwe re bibêje. Roja ku tu li hore bê li ber Xwedayê xwe Xudan sekinî û dema ku Xudan ji min re neteweyê ji min re bicivîne û ez ê gotinên xwe bidim bihîstin, da ku tumiya rojên ku dê li ser rûyê erdê bimînin de hînî ji min tirsînê bibin û hînî lawên xwe bikin got, hûn jî nêzik hatin û li berwarê çiyê sekinîn û çiya heta dilê ezmanan tarîtî, ewr û di nav reşetariyê de bi agir ve dişewitî. û Xudan ji nav agir ve ji we re gotin, we dengê gotinan bihîstin, lê belê tu suretî nedîtin. Tenê we dengekî bihîstin û peymana xwe, ya ku bona hûn çê bikin gihand we. 10 emiran ji we re gihandin û wan li ser du lewheyê kevir nivîsandin. Bona li welatê ku ji bo hûn ji xwe re bikin milk derbasî wê bibin wan bikin, Xudan wê çaxê bona ku ez ve hînî zagon û daraziyan bikim emir da min. Canên xwe zehf biparêzin, ji ber ku li hore bê ji nav agir ve roja ku Xudan ji we re got bi sûretekê nedîtin. Da ku bona hûn çewtî fesadiyê nebin û bona xwe di sûretê mêr an jî jin de, di sûretê heywanekî li erdê yî, di sûretê civîkek bi bazik ya ku di ezman de difire, di sûretê tiştekî ku daxê de dixirxire de, di wêneya mehsiyê ku dava bin erdê de yî, di şiklê herêk tiştî de hûn ê putê qewar tî çê nekin. û da ku tu çavê xwe ber bi ezmanan ve raneke û roj û hêv û stêrkan hemû artêşên ezman, ên ku Xwedayê te Xudan hemû neteweyên ku dibin hemûya ezmanan de nekirine pardar nebîne û ber bi wan ve neyê çewtkirin û ji wan re xwar nebe û ji wan re qultiyê neke. û mîna ku îroj wisa ye, bona hûn bibin neteweya ku mêrasa wî ye, Xudan ve rahiştin û ve ji ocaxa Hisin Hilandinê ji Misrê derxistin. û ji ber we Xudan bi min re hêrs bû û bona ku ez ji Ürdünê derbas nebim û nekevim ew welatê qenc, yê ku Xwedayî te Xudan bi mêrasî daye te sondê da. Lê belê ez ê li bî warî bimirim. Ji Ürdünê ve derbas nebim. Lê belê hûn ê derbas bibin û wî welatê qenc bi milkî bistînin. Xwe biparêzin.
دا کو پیمانه کو خدای و خدان بواره کرنه جبیر نکن و صورت تشتکی کو خدای تا خدان جتر قدخه کرنه ده بنا خو پتی قوارتی چه نکن جبر کو خدای تا خدان آگره کی کو دخوا و دقدین ای خدای کی چاونباره دما لاوین ته و لاوین ته ببن و دما اون لولی دمک دریجونن و بکوین فسادیه و صورت تشتکی ده پتی قوارتی چه بکن و بنا کو خدان خدای خو حرس بکن دما اون تشتی کو دچاوی ده خرابن بکن ایروش از لدجی و ازمانان و عردش عدد گرم کو ونی سر ولاته کو جو اردنه و بناش خوره بکن ملک درباسی ور ببن محقق زود تنه ببن ونی دمکی دریج لسر و نجین لبله ونی بتومی هلاق ببن و ده خدان دناو نتوانده و بلا بکن ونی دناو گلین کو خدان و ببن ناوانده به حجماری اندک بمینن ونی الور جه ایلاین کارین دسته مروانن جه کور و داری کو نابینن و نابهیزن و ناخون و بین ناکن را قلطه بکن لبله ونی جور لخدای تا خدان بگرن و دمات تو به حمویا دلی خواه و به حمویا جان خواه لکولینه بکت توی ببینی دمات تو تنگاسی ده به و حمویا وان تشتان وره سریته در روژه داوین ده توی وگره خدای خو خدان و گوتناوی گهداری بکه جبر که خدای تا خدان خدای که دلوانه تا برناده و تا حلاق ناکه و پیمانا که جباپیرین تر سون دایه جبیر ناکه جبر که نها جروژا که خدای روی عرده مروان افراندیه در حق روژن که بری تنه وش سریه که ازمانان حتی سریه دن ده بپرسه گلو تشتکی اوسا مزن بویه آنجی تشتکی اوسا آتیه بیستن گلو نتویک دنگ خدای جناو آگر و دبیجه مینات بیستیه اوساق ماییه آنجی لگورا تشتن که خدای و خدان ده مصر ده لبر چاوین ته بنا و چه کرنه خدای بجرباندنان به علامتان و بنوازیان و بجنگی و بدسته خورد و بتوقین مزن تجاری رابویه و چویه و بنا که جخوار جناو گله کی دن گله کی بگره کریه خدان او خدایه بنا تو بزن بکو خیلی وینینه وی تشتی نشانی تدا بنا هواتنا ته جه ازمانا و دنگه خوش تر دا بیستن و سر ارده آگره خوی مزن نشانی تدا و تجناو آگر گوتنوی بیستن و جبر که جباپیرین تحز دکن پاشوان نجاده ته پاراست و بنا که نتوین اشته مزنتر و خورته جبر تبه قورینه و وکی ولات وان مینا که ایرو جوسه میراسی بده ته جبو تبینه اندر جه مصری تب آرامیا خواه به قدرت خواه مزن درخست و ایروش بزانه به و بخدله خواه که لجور لعزمانان و جیر لعرده خودان او خوده وکی دن نینه و بنا کشتره و الپیتش زاروکین تره بقنجی و تب دریجیل سر وی عرده که خدای تا خدان آبادین دایه تبیجی تو ابزاگون و امرین که ایروش دیدن تبگرن و گاوه موسا لالیه دنی اردنه بر بروجلا تا باشور سه باجاری جدا کرن دا که بلا زلامیش بره و کرباویش جیرانی وی تونه به و بنزانی وی بکجه بره وور بره و جوان باجاران باجاره کی و ساق بمینه بنا رو بنیان لولاته دشته به سرال چولی بنا گادیان لگیلا دی راموته و بنا مناشیان لباشانه گولان و زاگونا که موسا دانیه برلاوین اسرائیل اوه و دماج مصر درکتن شعدهی و زاگون و دارازین که موسا جلاوین اسرائیل را گوتنه اوین واناج اردنی و دتر لولاته سیونی قرالی اموریانه که لهش بانه رودنه یکو دماج مصر درکتن موسا و لاوین اسرائیل لخسته بون لشته که لهمبری بیت پاوریه گوتن وکی ملک به ولاتوی و ولاته وگه قرالی باشانه ولاته دو قرالیان اموریان ین کل ودترا اردنی بر بروجلاتا باشورن جه آره ورا لهمبری نوالا آرنونیه حتی چیای سیونه او هرمونه وج اردنی ودتر بر بروجلاتی حتی بحرا عربای همو عربای که دبن بروارن پیسکای دنستندن بشا پنجمی و موسا بانگی حمیه اسرائیل کر و جوان را گوت یا اسرائیل لزاگون و درازین که ایرو جزیجوار بیجم گهداری بکن دا که هنهینی وان ببن و بنا کرنا وان بالا خو بدن خدای ما خدان لهوره به مره پیمانک دانی خدان به پیمانه نه باپیره مره لبلب مره کر ام که ایرو جم گیش لور لجینه خدان لچیه جناب آگر و بواره رو برو آخوی و گاوه بنا گتنا خدان بگینمه از دناورا خدان و ده دسکنی جبر که هنجبر آگر ده ترسیان و هنکشیان چیه گوت خدای تا خدان یکو تجولات مصر جمالا هسیرتی درخستی ازم دل همبر من اله انتی وکی دن نبه
توی بنا خو پتی قوارتی توی قد صورتی یه جور لعزمانی آنجی لجر لعردهی آنجی دبن عرده ده داوان دهی چه نکه توی جوان را خوار نبه و جوان را پرستنه نکه جبر کو از خدای تی خدان جیه کجمن دکرحن و نیم بابکان سر زاروکان لسر نفشه سوا مچارمین بدگرم لبلیب هزار نیان کجمن حز دکن و به امره من بدگرن را خیرید کم خدای کی چاو نبارم توی ناو خدای خو خدان بی سدم نگره دوی خو جبر کو خدان یک و ناوی الجهه بالا دگره دوی خو دی بی سوج نگره بونا پیروز کرنا روژا سبته مینا کو خدای تا خدان امر دایته بوان بگده توی شش روژی بخبته و هموی کار خوب که لبلی روژا هفتان جو خدای تا خدان رسبته تو اولاوین تا و قیزا تا و دیل تا و جاریا تا و گای تا و کری تا و قد تو حیوانین تا و خریبه کو درین تا دی و نقد تو کاری نکن دا کو دیل تا و جاریا تا مینا تا راوستن و توی دیلیتی خوی ولات مصر و که خدای تا خدان چاوب دسته به قدرت و بدسته درجبوی درخستیه دبیرا خود بینه بناوی خدای تا خدان گرتنا روژا سه تشتر امر کر مینا کو خدای تا خدان امر دایته جباوی خو وجدایکا خو را حرمت بکه دا کو بلا تمنات درج به و آخا کو ده خدای تا خدان بده تده شتر قنجیب به توی نکوجه و توی زنی نکه و توی ندزه و توی الدجی جیران خو به دروین شعدهی نکه و توی چا برنده جنا جیران خو و مالا جیران خو زوی و دیلوی و جاریاوی و گانروی و کروی و توی چا برنده تو تشته جیران خو خدان وان گوتنان جه همو جوا کاوره لچیای جنا واگر عورو رشتاریه و به دنگه کی بلند گوتن و وکی دن تشتکی نگوت و وانا سر دو لوحین کبرین نویساندن و واندان مند و سابو که هین چیاب آگر و دشوتی دما و جناب تاریه و دنگ بیستن همو سروکن ازبتن و کالپیرن و نزیک من بود و گوتن آوای خدای ما خدا مزنتی و بلندایا خو نشانی مدان و مجناب آگر و دنگیوی بیستن ایروج مدیتن که خدای مروف را داخوه و مروف ساغ دمینه و مانها چما ام بمرن جبر که ده او آگره مزن مبخون و بقدینن گرم جاره که دنگی خدای خو خدام ببیزن و گاوه می بمرن جبر که ماج همون مروفانیه دنگی خدای که جناب آگر و داخوه و زندیه و که ام بیستیه و ساغ ماه کیه تو نزیک ببه و همو تشتین که خدای ما خدام ببیجه تو گهداری بکه و همو تشتین که خدای ما خدا اشتره ببیجه تجمره ببیجه و امی گهداری بکن و ام بینن جی و دما و جمن را گوتن خدان گوتنه و بیستن و خدان جمن را گوت تشتین که وینه توی اشتره گوتن بیستم هر تشتین که گوتن قنج گوتن خوزی که بلا دوان ده دله کی او ساوبیا دا که جوان را و آبادین جلاوین وان را ببا قنجی جمن بترسن و هر تم بگشتکی نمره من بگن هر او جوان را بگرن چادرین خوب بیجه لیبلی تلور لجه من بسکنه و همو امر و زاگون و دارازین که توی هینی وان بکن از اشتره بیجم دا کوان ولاته که باناش خوره بکن ملک از ددمان بانا بینن جی هونه بالا خواه بدنه که تشتین خدای و خدان جواره امر کرنه بکن هونه براستو چپه و چوت نبن هونه همو رین که خدای و خدان جواره امر کرنه ده بمشن دا که امساق بمینن و جواره بقنجه و ولاته که هونه ملکی بستینن ده دمکی دریج ده بجی بشاش شمین و امر زاگون و درازی که خدای و خدان شبه اون دما درباسی ولاته که اونش خوره بکن ملک ببن وان بینن جیه وانانه دا که ده همو روژن جیانا خوده تو اولاوین ته اولاوی ته بگرتنا همو امر و زاگونین کشتر امر کرمه جه خدای خو خدان و بترسه که تمنات دریج به و یا اسرائیل توی گهداری بکه و بنا کرنه بالا خوب ده دا که شتره بقنجی و مینا که خدای با پیرین تا خدان شتره وعد کریه لولاته شیر و هنگوف ده رکن و بزیدهی پر ببن گهداری بکه یا اسرائیل خدای ما خدانه که یکه و توی خدای خو خدان به همویا دل خو و به همویا جان خو و به همویا هزا خو حز بکه و اف گوتنین که ای روز اشتره امر ددم دید دلی تدبن و توی وان باش بخینه شلاوین خو و دما تدمالا خود رونه و دره ده بمشه و راکه و رابه ده در حق وانا ده باخوه و تیوان مینا که نشان به لسر دسته خواه و گریبدن و اوید ناف چاوین تده ببین بندکین عنیه و تیوان سر ستونن دریه خواه و سر دریه خواه بنویسینن و ده او سابه که خدای تا خدان بنا که باجارین مزن و قنج
yên te ava nekirine û hemû xaniyên bi giştikên tiştên qenc ve tijî yên ku te wan danegirtine û sarincên hatine kolandin yên ku te wan nekolandine û rez û zeytûnên ku te neşikandine bidin te, te bîne welatê ku ji bapîrên te re ji Ibrahîm, İshak û Yaqûb re soz dayîne û dema ku tu bixwe û têr bibe, qet nebe xudanê ku te ji welatê Misrê ji xaniyê koletiyê derxistiye ji bîr neke. Tu yê ji Xwedayê xwe xudan ve bitirsî û jê re qultiyê bike û tu yê bi navê wî ve sondê bixwe. Hûn ê li pê îlayên din yên ku îlayên neteweyên li dora we ne nemeşin. Da ku hirsa Xwedayê te xudan li dijî te sor nebe û te ji rûyê erdê ve helaq neke. Ji ber ku Xwedayê te xudan yê ku di nav te de yî Xwedayekî çavnebar e. Mîna ku we li masayê ceribandine, divê hûn Xwedayê xwe xudan neceribînin. Hûn ê bi zexmî bi emir û şadeyî û zagonên ku Xwedayê we xudan ji te re emir dayîne bigirin. û tu yê ya ku di çavê xudan de qence û rast te bike, da ku bila ji te re bibe qencî. û tu yê bikeve hundir û mîna ku xudan gotiye welatê qenc yê ku ji bo hemû neyarên te ji ber te biqewirîne ji bapîrên te re son daye tu yê ji xwe re bike milk. Di pêşiyê de lawê te ji te re bi gotina zagon û darazî û şadeyiyên ku Xwedayê me xudan ji we re emir dayîne çine bipirse, tu yê ji lawê xwe re bibêje. Em li Misrê koleyên Fîravûn bûn û xudan bi destê bi qudret me ji Misrê derxistin û xudan li Misrê li ber çavê me li ser Fir'awn û ser hemûya mala wî alametên mezin û dilşewat û niwazeyan dan xuya kirin. û bona bide me bîne welatê ku soz daye bapîrên me ku dê bide me mecbûr derxistin. Em ji Xwedayê xwe xudan bitirsin, bila di hemû rojan de ji me re bibe qencî û mîna ku îroj bûye, bona ku me sax bêlin xudan girtina hemû van zagonan ji me re emir kirin. û gerem li ber Xwedayê xwe xudan bala xwe bidin û mîna ku ji me re emir dayiye bi hemû van emran bigirin, dê bona me başbûn be. Veşa heftemîn. Dema Xwedayê te xudan te bibe welatê ku tu bona ji xwe re bike milk diçê û ji ber te gelek neteweyan, Hîttiyan û Girgaşiyan û Amoryan û Kenanyan û Perîzyan û Hîvyan û Yebûsyan heft neteweyên ji te mezintir û xurttir biqewirîne û dema Xwedayê te xudan wan li ber te bidin dest û dema tu li wan bixin, tu yê wan bi tûmî tune bikin. Tu yê bi wan re peymanê daneynin û divê heyfa te li wan neyê û tu yê mervantiyê bi wan re neke. Tu yê qîza xwe nede lawê wî û qîza wî ji lawê xwe re neyne. Ji ber ku dê ew ê lawê te ji peymin meşandinê re çift bike û dê ji îlayên wekî din re qultiyê bikin û dê hirsa xudan li dijî we sor be û dê zû te tune bike. Lêbelê hûn ê vî awayî ji wan re bikin. Hûn ê pêşkeşîgehên wan xera bikin û kevirên wanî çikandî perçe perçe bikin û aşerên wan bi vir ve jê bikin û putên wanî qewartî de agir de bişewitînin. Ji ber ku tu ji Xwedayê xwe xudan re neteweyek pîroz e. Xwedayê te xudan bona ji hemû neteweyên li rûyê erdê ne neteweyek mexsûsî wî bin te hilbijart. Ji aliyê xudan ve hezkirina we û hilbijartina we ne ji ber zêdeyiya we bûn. Ji ber ku hûn ji hemû neteweyan kêmtir bûn. Lêbelê ji ber ku xudan ji we hez dike û dixwaze ku bi sonda dayiya bapîrên we bigire, xudan we bi destê bi qudret ve derxistin û ji mala koletiyê ji destê qiralê Misrê Fîravûn ve xelas kirin. û bizanibe ku Xwedayê te xudan yê ku Xwedayê ew e. Xwedayê dilsoz bonayên ku jê hez dikin û bi emrên wî digirin heta hezar nifşeyan peymanê û xêrê diparêze. û bona yên ku jê dikerihin tune bikin, li ber rûyê wan dideyî. Dê ji dayîna yê ku jê dikerihe dereng nemîne. Li ber rûyê wî wê bide. û tu yê bi emir û zagon û daraziyên ku bona tu çê bikin îro ji te re emir didin bigirin. û dê wisa bibe ku ji ber we van daraziyan guhdarî kirin û wan girtin û we wan kirin, dê Xwedayê te xudan peyman û xêra ku ji bapîrên te re son dayî bûn bona te biparêzin. û dê ji te hez bike û te pîroz bike û te zêde bike û li welatê bona bide te, ji bapîrên te re son dayiye dê berhemê bedena te û berhema erdê te û genimê te û xemra te nû û zeyta te û golikên dewarên te û berxikên keriyên te pîroz bikin. û tu yê ji hemû neteweyan zêdetir pîroz bibe. Dixwaze bila mêr be an jî jin be, di nav we de û di nav heywanên we de stêwr nebe. û dê xudan her nexweşiyê ji te rake û qet merezên ku Misir pê dizane daneynin ser te. Lêbelê dê wan deynin ser hemûyên ku ji te dikerihin. û tu yê hemû neteweyên ku Xwedayê te xudan wan bidin destên te biqedînin. Dê heyfa te li wan neyê. û tu yê ji îlayên wan re qultiyê neke, ji ber ku dê ji te re bibe dafik. û ger tu dilê xwe de
ev neteweyan ji min zêdetirin, mazê çawa milkê wan bistînin bibêje, tu ji wan netirse. Tiştê ku Xwedayê te Xudan li Firavun û li hemûya Misrê kiriye, hemû ceribandinên ku çavên te wan dîtine, û alamet û niwazeyan û destê bi qudret û milê ku hatiye dirêjkirin, ên ku Xwedayê te Xudan te bi wan derxistine baş bînin bîra xwe. Dê Xwedayê te Xudan ji hemû neteweyên ku tu ji wecê wan ditirse wisa bike. Wekî din Xwedayê te Xudan heta ku yên ji ber wan mayîne û xwe veşartine ji ber te tune bibin, dê mozan bişînin nav wan. Tu ji wan bêzar nebe, ji ber ku Xwedayê mezin û bisawêr, Xwedayê te Xudan di nav te de yî. û Xwedayê te Xudan dê wan neteweyan hindik û hindik ji ber te biqewrînin. Tu nikarî bi zûkayî wan biqedînin, ya na dê heywanê beyerê li ser te zêde bibin. û Xwedayê te Xudan dê wan li ber te bidin dest û heta ku wan helaq bikin, bi şikandina mezin bişkînin. û dê qiralên wan bidin destê te, tu ê navê wan ji bin ezmanan tune bikin. Heta ku tu wan tune bikin, dê tu kes li ber te nesekinin. Hûn ê putên qewertiyên îlahên wan dagir de bişewtînin. Tu ê çav navêje zêr û zîvên li ser wanin û tu ê bona xwe raneyêle. Yana tu ê wan bikeve davkê, ji ber ku ew ji Xwedayê te Xudan re mekruh e. û bona ku tu mîna wê bi nalet nebe, tu yê tiştê mekruh neyne mala xwe. Tu yê ji wê zehf bikerihe û ji wê erjengî bibe, ji ber ku ew bi nalet e. Beşa hiştemîn. Hûn ê îroj bona kirinê bi hemû emirên ku ji te re emir kirime bigirin. Da ku hûn bijîn û zêde bibin û bikevin hundir û welatê ku Xudan ji bapîrên we re son dahiye bi milkî bistînin. û tu yê rêya çel salî çolê de meşiyanê, ya ku Xwedayê te Xudan bona ku te nizm bike û biceribîne û ka tu yê bi emirên wî bigirin an jî negirin, ya ku dilê te de bizanibe, hemûya vê rêya di bîra xwe de bîne. û te nizm kir û te birçîşt û bona bigîne te, avay, mirov tenê binan najî, lêbelêv her gotinê ku ji devê Xudan ve derdkeve mirov dijî, bana ku tu pê nizane û bapîrên te pê nizane te daxwarin. Di vî çel salî de kincê ku li ser te yê kevn nebû û lingê te newerimî. û tu yê dilê xwe de bizanibe ku Xwedayê te Xudan mîna zilamê ku lawê xwe perwerde dike te perwerde dike. û bona ku dirêya Xwedayê xwe Xudan de bimeşe û ji wî bitirse, tu yê bi emrên wî bigirin. Ji ber ku Xwedayê te Xudan te dibe welatê qenc, nevalên ku diherikin, çavkaniyên ku çeman de û di giran de dizên û welatê çavkaniyan. Welatê genim û ceh û mêv û hêjîr û hinarê. Welatê zeytê û hungiv. Welatek wisa ku di wê de tu yê bi xizaniyê nan nexwe. Di wê de tu yê motajî tu tiştî nebe. Welatekî wisa ye ku kevirên wê hesinin û tu yê şiyayên wê sifrê derxînin. û tu yê bixwe û têr bibe û ji ber welatê qenc ya ku daye te, tu yê ji Xwedayê xwe Xudan re şikiriye bike. Xwe ji bîrkirina Xwedayê xwe Xudan û ji negirtina emrên wî, daraziyên wî û zagonên wî, yên ku îro ji te re emir kirin biparêze. Da ku dema tu bixwe û têr bibe û malên qenc ava bike û tê de rûnê û dema dewar û keriyên te zêde bibin û dema zîv û zêrê te zêde bibin û dema her tiştên te zêde bibin, bila dilê te bilind nebe û Xwedayê xwe Xudan yê ku te ji welatê Misrê ji mala dîlîtiyê derxistiye, yê ku te çola mezin û tirsehêz, ya ku tê de mar û dûpişkên dişewtînin û axabê av û zoha hene de daye meşandin û ji zinarê stûr ve bona te avê derxistiye û bona ku te nizm bike û ya dawîn qenciyê bi te re bike, ji bo ku te biceribîne mana ku bapîrên te pê nizanin, di çolê de ji te re daye xwarin ji bîr neke. û da ku tu dilê xwe de yê ku bonan vê abûnê çêkiriye qudreta min û destê minî xurt te nebêjî. Lêbelê bona peymana ku ji bapîrên te re son dahiye, mîna ku îro jûsa ye, dîsa ji çik bisekînine, tu yê Xwedayê xwe Xudan di bîra xwe de bîne. Ji ber bona qezençkirina hebûnê yê qudretê daye te ew e. û dê wisa bibe ku ger tu Xwedayê xwe Xudan ji bîr bikî û li pê îlahên neteweyên din bimeşî û ger tu ji wan re qultiyê bikî û ji wan re secde bikî, îroj ez li hemberî we şadeyiyê dikim ku muheqa hûn ê helaq bibin. Xudan çawa neteweyan ji ber we tune kiribin, hûn ê vî awayî tune bibin, ji ber ku we gotinên Xwedayê xwe Xudan guhdarî nekirin. Beşa nehemîn. Guhdarî bike ya İsraîl, neteweyên ku ji te mezintir û bi qudret, neteweya ku qamdirêj û mezin, lawên anak, yên ku tu bi wan dizanî û te derheqê wan de bîstiye ku ma kî dikare li dijî lawên anak bisekine, hatiye gotin, bajarên ku heta ezmanan bi dîwar, bona ku ji xwe re bike milk, bikeve hundir, tu îro ji Ürdünê derbas bibe. û îro bizanibe, yê ku ji ber te derbas dibe, Xwedayê te Xudan e.
ew agirê ku dixwe û diqedîne yî. Dê wan helaq bikin û li ber tewstiyê wan xwar bikin û tê wan biqewrînî û mîna ku xudan ji te re gotiye tu yê bilezî wan tune bikin. Paşî ku Xwedayê te xudan wan li ber te avêtin derve, di dilê xwe de bi gotina ji ber çêbûna min bona ez vî welatî milkî bistînim, xuda min anî hundir nebêje. Ew ji ber xerabiya van neteweyan wan ji ber te diqewirînin. Bona tu welatê wan bi milkî bistîne, ketina te yî hundir ne ji ber çêbûna te û ji rastiya dilê te yî. Ew ji ber xerabiya van neteweyan û bona soza xudan ya bapîrên te Ibrahîm, İshak û Yaqûb resond daye, çik teyne Xwedayê te xudan wan ji ber te diqewirînin. û tu yê bizanibe ku bona milkkirina vî welatî Xwedayê te xudan ji ber çêbûna te wê nade te. Ji ber ku tu neteweyek bihiştî stûr e. Di bîra xwe de bîne ku te Xwedayê xwe xudan li çolê hêrs kir. Ji bîr neke. Ji roja ku tu ji welatê Misrê ve derketiye heta ku tu hatiye vê derê hûn dijî xudan asê bûn. û we li horê vê xudan hêrs kirin û xudan bona ku helaq bikin hate xezebê. Dema ez bona re aşina lewheyên kevirî, lewheyên peymana ku xudan bi we re kirine bistînim, derketim çiyê, çel roj û çel şevîl çiyê mam, nan naxwarim û avê ve naxwarim. û xudan du lewheyên kevirîn yên bi tilîka Xwedê ve hatine nivîsandin dan min û ser wan li gora hemû gotinên ku di roja civandinê de li çiyê di nava gir de xudan bi we re axivî û hatibûn nivîsandin. û wisa bû ku paşî çel rojî û çel şevî xudan du lewheyên kevirî, lewheyên peymanê dan min. û xudan ji min re got, rabe, zû ji vir da keve, ji ber netewa te ya ku te wan ji Misrê ve derxistin, ketin fesadiyê. Ji rêya ku ji wan re emir kirime zû çırt bûn. Ji xwe re putekî rijandî çêkirin. û xudan bi min re axivî û got, vê neteweyê dîtim û avay neteweyek bihiştî stûrin. Min bihêle ez wan helaq bikim û ji bin ezmanan ve navê wan paqij bikim. Wazê te bikim neteweyek ji wê xurttir û ji wê mezintir. Waz vegeriyam û ji çiyê da ketim û çiyab agir ve dişewtî. û du lewheyên peymanê di her du destê min de bûn. û dîtim ku avay, wel dijî Xwedayê xwe xudan sûcê kiribûn. We ji xwe re golikekî rijandî çêkiribûn. Ji rêya ku xudan ji we re emir kiribû zû çewt bûbûn. û bi her du lewheyan girtim û wan ji her du destê xwe avêtim û wan li ber çavên we perçe kirim. û bona ku hûn xudan hêrs bikin, bi kirina ya ku çavê wî de xerab e, ji hemû sûcê ku we kirine, mîna ku pêşiyê jî wisa bûye, çel roj û çel şevî li ber xudan xwe avêtim erdê û mam. Nan naxwarim û avê ve naxwarim. Ji ber ku ez li ber hêrsa xudan ya bona we helaq bike, li dijî wê ye û ji ber xezeba wî ya tund tirsiyam. Lêbelê xudan vê carê jî min guhdarî kir. û xudan li dijî Harûn zaf hêrs bû û dê wî helaq bikira. Wê gavê bona Harûn jî lava kirim. û sûcê we golika ku we çê kiribû raiştim û wê dagir de şewtandim û perçiqandim. û heta ku bibe mîna tozê wê baş eciqandim. û tozayê avêtim nevala ku ji çiyê ve dadikeve. û li taberayê û li masayê û li kîbrot hattavayê we xudan hêrs kirin. û dema xudan bi gotina herin û welatê ku dayî me we bi milkî bistînin, we ji kadê ji barneyayê şandin, we li dijî emrê Xwedayê xwe xudan serî dan û we baweriya xwe bûyî neanîn û gotina wî guhdarî nekirin. Ji roja ku ez bi we dizanim hûn li dijî xudan asê bûn. û xwe li ber xudan avêtim erdê û çel roj û çel şevî li erdê vegirtî mam. Ji ber xudan gotibû ku dê ew we helaq bike. û lavaş xudan re kirim û gotim, ya xudan, xudan, netewe û mêrasa xwe, ya ku te mezintiya xwe xelas kiriye û bi destê bi qudret ve ji Misrê derxistiye helaq neke. Xulên xwe Ibrahîm, İshak û Yaqûb di bîra xwe de bîne. Li tundiya vê netewê û li xerabiya wê û li sûcên wê nenihêre. Da ku welatê ku te mecbûr derxistine bila nebêje, ji ber ku xudan hêz nanî ku wan bibe welatê ji wan re wad kiriye. û ji ber ku ji wan dikerihin, bona ku li çolê wan bikujin wan derxistin. Lêbelê ew netewe û mêrasa te, ya ku te bi qudreta xwe yî mezin û milê xwe yî dirêjbûyî derxistinê ne. Beşa de hemîn. Wê gavê xudan ji min re got, ji xwe re mînayên berê du lewheyên kevirî biqeşêre û hilkişe çiyê cem bin û ji xwe re ji dar sindoqekê çê bike. Wezê gotinên ser lewheyên berê yên ku te wan perçe kirine li ser van lewheyan binivîsînim û tê wan bixin sindoqê. û ji darcewiyê sindoqê çêkirim û du heb lewheyên kevirî mînayên berê qewartim û hilkişiyam çiyê û her du lewha di destê min de bûn. û de himirên ku xudan roja civandinê li çiyê ji nav agir ve ji we re gotine, mîna nivîsa berê li ser lewheyan nivîsandin û xudan wan dan min. Waz vegeriyam
وشچی داکتم و لوحیان قسم صندوقا کوچه کرمه و او مینا که خدا نمر دای من دور دنه. ولاین اسرائیل جبر و تبنه یکانی کوچی موسره کرن. هارون لور مر و لور هاته بناک کرن و لاوی الازار لدولاوی کاینتیه کر. جور کوچی گود گوده جگود گوده بر بیوت بایا کو واره نوالن دهرکن کوش کرن. و گاوه بنا کشاندنا صندوقا پیمانه یا خدان و بنا که حتی ایروش خدمتش خدان را بکن لبر بی بسکنن بنا که بناوی و وان پیروز بکن خدان ازبت لوی جهه کرن. جبر وی که پارو میراث لویان به برای وان را تننه. مینا که خدای تا خدان جره گوتیه میراثاوی خدانه. و از مینا روژن بره چر روز و چر شبلچیه مام و خدان وی جاری جی من گهداری کر. خدان نخواست که تهلاق بکه و خدان جمن را گوت رابه بنا کوچیج پیشی نتوی ده بمشه و ده بکوین ولاته یا بنا که از بدم من منج باپیر وان را سونده داییه و ده ملکی بستینن. اونها یا اسرائیل خینش خدای خدان بترسین و ده حموره اموی ده مشاندنه و جوی حس کرنه و بحمود دل و جان خوش خدای خدان به خدمت کرنه خینی گرتنا امر و زاگون خدان ین که ای روش بنا قنجیات اشتر امر ددم خدای تا خدان شته چه دخوازی؟ آوای ازمان و ازمانان ارد و هر تشتین دوی دنه یه خدانه که خدای تینه. او خدان جباپیرین تا خوشند بون جوان حس کرن و پاش وان نجاد وان و مینا که ایرو جوسای جناب همون نتوان و هلبجارتن. بو وی که گلفه دلی خسنت بکن. ایدی نبن هستو حشک. جبر که خدای و خدان او خدای الهان و خدانان خدای که مزم به قدرت و بساور ایکو کسان نحسبینه و برتیل ناسینه ای. بنا سوی و پیره کابی دادیه دکه و بنان و کنجداینه جیه خریب حز دکه. هنجی جیه خریب حز بکن. جبر که هن ولاته مصر خریب بون. تویش خدای خدان به بترسه. جیره قلتیه بکه و توی پی بزلقه و بنابیوی و سونده بده. او پسناته و خدای ته یک وان تشتین چاوین تدبینن این مزن و بساور چه کرنه ای. باپیرن ته به هفته جانی داکت مصری و نا خدای تا خدان تدپرانی ده کرمیناس ترکن ازمانی. بشه انزدان. و تیش خدای خدان به حزب که و دحمو روژان ده به تمیاوی و زاگونوی درازی و امروی بگن. و ای روژ بزانبن جبر که از بلاوین وره ناخفم. او پرورده کرنا خدای و خدان مزنتیاوی دستوی بقدرت و ملوی درجبوی و علامت و کارنوی ین کل مصر لدجی قرالی مصر فراون و حمویا ولاتوی کرنه و که چه به ارتشا مصر و لحسپین وان و العربین وانی جنگی کرنه دمال پی و براودان چاوا آوین بحرا گوز بسر وان و آنه و که چاوا خدان وان حتی ای روشتونه کرنه و حتی کوناتنه ور لچوله که چه بو کرنه و چه بداتان و آبیرامه لاوی الیابه لاوی روبنه کرنه لنوا حمویا اسرائیل ارد چاوا دوی خوبه کریه و چاوا وان و مالی وان و کونه وان و هر تشتین زندی ین کل پی وانتین دا قرطاندنه ندیتن و پی نزانن. لیبله چاوین و همو کار مزن این که خدان کرنه دیتن. و ایروش و نیب هر امره که دم و بگرن. دا که اون خورد ببن و بکبن ولاته که اون بوناب ملکی بستینن درباسی وید بن. و اشخوره بکن ملک. و بلال ولاته تیده انگوب و شیر دهرکن. یک و خدان بنا بده با پیرن و نجادن و جوان رسون داییه بلا تمنه و دریج به. جبر ولاته که بنا هنجخوره بکن ملک دکبنه نمینا ولاته مصری. تیلور توبا خوبی چاندا و تمینا بستان سبزی بلنگ خوب آوید دایه. لیبله ولاته که بنا تشخوره ملکی بستینه درباسی وید به ولاته چم و چیایانه. وجبرانا ازمانان به آوی ودخوه. ولاته کی که خدای تا خدا مزاوی کریه ای. جسری سالی حتی داوی سالی چاوی خدای تا خدان هر تم سرویه. و ده او سابه که گرهونج خدای خدان حز بکن و بناب حمود دل و جانه خوژه را قلتیه بکن امرین من ین که ایرو ججور امر دکم بقنجی گهداری بکن. وی گاوه بنا کد وقتی وی ده گنمه وی و خمراوی نو و زیتاوی بده هف از بارانا ولاته و بارانا پیشین و یا داوین ده وقتی وان ده بدم. و زویا تده از بنا حیوان ته گیا بدم و تی بخواه و تیر بده. قد مکن بلا دلی و نخاپه و چوت نبن. و جیلاین وکی دن را قلتیه نکن و جوان را سجده نکن. و بلا حرسا خدان لدجی و سور نبه و بلا باران نبه و بنا عرد بری خواه ده بلا عزمانان نگره و هم سر ولاته قنجیا خدان دایه و زود تنه نبن. و نوان گوتنه من بخندل و جانین خواه
وان وکی علامتی سر دستین خواه و گریبدن و دید ناف چاوین و ده ببن بندک عنیه و دما تلمالا خورونشت و درید مشیا و دما تراکه و رابه تو در حق وان ده باخ و وان هینی لاوین خواه بکه و تو وان سر ستونین دریه مالا خواه و سر دریه خواه بنویسن دا که لولاته که خودان بنا بده با پیرین و سون دایه روژن و روژن لاوین و سر عرده قاسی روژن ازمانان زیده بن جبر گربونا کرنا همو و امره که اجوار امر دکم اونج خدای خودان حز بکن و ده همو ریم وی ده بمشن و بوی و بزلقن زخمی پی بگرن و گاوه ده خودان همو بان نتوان جبر و بقورینن و نملک نتوان که جوان مزنتر و خورترن بسینن هر درین که نافکوین لنگین و پیلکن ده ببنین و سینوری و جچوله و جلبنانه جچم ده چمی فراتی حتی بحرار و جوای به ده تو کس نکار بلبر و بسکنه خدای و خودان مینا کجوره گوتیه ده ترسا و توقینه و ده نسر همو ولاته که اون لنگی خواه بابینه بنیرن از ای روش برکت و نالت داتینم برو گر هون امرین خدای خواه خودان ین که ای روش اجواره امر دکم گهداری بکن هونه برکت بن و گر امرین خدای خواه خودان گهداری نکن و بونا کلپی ایلاین که هم بوان نزانن جریا که ای روش اجواره امر دکم چوت ببن بنالت بن و ده او سبب که دما خدای تا خودان تبین ولاته که هم بونا ملکی بستینن دچنه تو برکت دین سر چیه گریزیمه و نالت دین سر چیه ابالی ما و نج اردنی ودتر لپاشی ریا که روش دچه آوا لولاته کنانیین که لعربای رودنن لهمبری گیلگالی لجم دارچلوین مورینه جبر بونا که هنج خوره بکن ملک بکبن ولاته که خدای و خودان داینه و نج اردنی و درباس ببن و اشخوره بکن ملک و دوی درونن و بونا که بکن و نپی همو زاگون و درازین که ای روش داتینن بر و بگرن بشه دوزدان لولات خدای با پیرین تا خودان بونا که تشخوره بکن ملک دایته زاگون و درازین که ده همو روژن هنیل روی عرده ده بجین بونا که وان بینن جیه بگرن اون دوی محقاقون همو جین که نتوین هنی ملکی وان بسینن لسر چیین بلند و سر گران و دبن هر داره ایشین ده جیلان خوره پرسنه دکرن خراب کن و پیشکشیگین وان خراب کن و کورین وانی چکاندی بپرچقینن و هنی آشرین وان داگر ده بشوتینن و پوتین قوارتی ین الهین وان بدن بر ببر و جوی داره ناوی وان تونه بکن و نیش خدای خواه خودان رو سانه کن لبله هون الجیه که خدای و خودان بونا که ناوی خدای نور جحمو از بتن و هل بجره و الشنوار اوی بگرن و تیور ور و هونه پیشکشیگین خواه شوتاندنه و قربان خواه و دهکین خواه و پیشکشیا را کرنه یا دسته خواه و قولین خواه و پیشکشیان خواه ین جدل و پیشیبوین دوار و کرین خواه بینن ور و الور لبر خدای خواه خودان هونه بخون و هون و مالین و ده هر کاره که هون دسته خواه با ویجنه و خدای و خودان و تیده پیروز کرنه که خوش ببن هون الگورا همو تشتین که ایرو جملور چید کن نکن هر کسی ها که چاوه خود راست دید که جبر که هینون نکتن راوستن و میراسا که خدای و خودان دایه و لیبله و نج اردنه و درباس ببن و دوی ولاته که خدای و خودان به میراسی بده و نیرونن و دیب دور و بر جحمون نهرن و راحتیه بده و هونه دولکاریه درونن و گاوه ده او سابه که هونه هر تشتین کجوره امر کرمه پیشکشیان خوی شوتاندنه و قربانان خواه دهکیان خواه و پیشکشی را کرنه یا دسته خواه و همو پیشکشیان وی بجارتی ین که وش خودان را قول کرنه جیه که خدای و خودان به شمواریش خواه را البجیره بینن و نبینن و داره والبر خدای خو خودان هونو لاون و قیزن و دیلن و جاریین و همو لیوی یکو د دریه ودنه هونه کیف خوش ببن جبر که پارو میراسا لیوی بواره نینه نبه که تو پیشکشین خوی شوتاندن هر جیه که ببینه پیشکش بکن لیبلی توی پیشکشین خوی شوتاندن لجیه که خودان یک جذبتن خواه هل بجیرن پیشکش بکه و هر تشتین که امر وان لته کرمه توی الور بکه هول گور برکتا که خدای تا خودان دایته یکو جانی تا دخوازه هر چه به تو دکاریل همو باجرن خواه سر جیب که و بکار به گوشت بخواه زلامه مندار و زلامه پاقش دکاره مینا که خزال و پسکووی چاوتی تا خوارم حسا بخواه هاو توی خوینه نخواه توی و مینا آویب عرده و برجینه تو نکاره دهکیا گنمی خواه و خمرا خواه نو و زیتا خواه و پیشیگوین دوار و کرین خواه
و تو ین قولن کو تقول کرنه و پیشکشین تی جدل و پیشکشیا را کرنیا دسته خو د باجارن خو ده بخو لبله تو و لاوته و قیزاته و دیلته و جاریاته و لیویه کو د باجارن ته دی لبر خدای تا خدان لجیه خدای تا خدان البجارتیه بخون و توید هر تشته کو تلبر خدای خو خدان ده ساویتیه وی ده دلخوش ببه بالا خو بده کو دروژن تل ولاته خو ده بجی در جلوی برنده دما مینا کشتر وعد کریه خدای تا خدان سینورین تا فرح کرن بنا جانه تا خوست کو گوشت بخوه تو از گوشت بخون ببیجه تو دکاریل گوره هر خوسته که دلی خو گوشت بخوه گرجیه کو خدای تا خدان بنا نوی خلی که هل بجرشته ضعف دور به و گاوه جدوار و کرین کو خدان دانه ته لگورا کو از امر بکم توی سر جه بکه و لگورا حمود آخوازیا دلی خو تو دکاریل باجارن خو بخوه خزال و پسکووی چاو بین خوارن توی جوی بتومی وسا بخوه ظلام مندار و ظلام پاقش دکاره و کف وسا بخون لیبله خو باش بپارزه کو تو خوینه نخوه جبر کو خوین جانه و توی جام بگوش ره نخوه توی نخوه و مینا آوی بعرده و برجینه دما ته یا کل چاوی خودان در راست کر بنا کشتره و الپیتش زاروکین تره بقنجی توی نخوه هاو تشتین وی پیروز ین ده تدنه و قولین وی توی رایلن و هر جیه کو ده خودان البجره و پیشکشیان خوی شوتاندنه گوشت و خوینه توی سر پیشکشیگاه خدای خو خدان و پیشکش بکن و ده خوینا قربانان بسر پیشکشیگاه خدای تا خدان و بیترجاندن و توی گوشت بخوه دما تو یا کل چاوی خدای خو خدان ده قنجه بکی بنا شتره اولپی ته جلاوین تره ببه قنجه آبادین همو وان گوتنین که شتره امر دکم گهداری بکه و وان بگره دما خدای تا خدان نتوین که تو بونا ملکی بستینه دچه جبر تراکرن و آویتن و دما تا ملکی وان ستندن و الولاتین وان رونشتن خوبه پارزه که پاشی او جبر تا هلاق بونه بونا که تلپی وان بمشه و بکه و دافکه و بگوتنا که او نتوانا چاوش الهین خوره قلتیه دکن از جی وسا بکم لیلاین وان نگره تویش خدای خو خدان را وسا نکه جبر که وان هر تشتی مکروحی که خدان جد کرحه جی الهین خوره کرن جبر که جی الهین خوره لاوین خو و قیزن خو جی داگرده دشوتینن توی حمود تشتین کشتر امر دکم بونا که بکه بوان بگره تو تشتی بسر وان و نخه و جوه کم نکه بشا سزا گردنا و ده پیغمبرک آنجی یکی کو خونه بینه که به و گر نوزه آنجی علامت که بدته و گر علامت آنجی نوزه که بگوتنا امن پی الهین که بوان نزانم بمشن و قلتی جوان را بکنده در حق وان ده گوتیه چه به و نگوتنا وی پیغمبری آنجی اوه که خونه دیتیه گهداری نکن جبر که گوتنا که هم به حمو دل و حمو جانه خواه جه خدای و خدان و حز دکن بزانه به خدای و خدان و دجری بینن و نلپی خدای خو خدان و بمشن و جه بترسن و بمرین وی و بگرن و گوتنه وی گهداری بکن و جه را قلتیه بکن و پی و بزلقن و او پیغمبر آنجا وی که خونه دیتیه ده بیتا کشتن جبر بونا ریا که خدای و خدان تیده مشین جوار امر کرنه و بکشینن لدجی خدای و خدان یکو وجولاته مصر و درخصنه و وجمالا دیلتیه خلاص کرنه ریشاشی گوتیه به وی آوائی هونه خرابی جناب خواه و باویجن. گر برایته، لاوی دیاته، آنجی لاویته، آنجی قیزاته، آنجی جناته، یا که دبر سنگاته دی، آنجی حواله تی مینا جانته، بونا که دزیکا تجره و درخینه، در حق الهی نتوین که تو و باپیرن خواه پی نزاننده، لدورا ونه جسریه که دنه حتی سریه وی دن نزیکی ته آنجی دوری ته ببیجه، ام هرن وج الهی وکی دن را قلتی بکن، تو الگور وی نکه وی گهداری نکه و ده حفاظت لینه و دوی تو نپارزه و و نشره. لیبله توی محقق وی بکجه. بونا که توی بکجی پیشی دسته ته داوی دسته حمویا نتوی ده سر وی به. و بونا که بمره توی بکفر و وی بره جمینه. جبر که بونا تش خدای تا خدان یک تجولاتی مصر جمالا دیلتی درخستی بکشینه خبتیه. و ده حمویا اسرائیل ببیزن و بترسن و جاره کی دن دنا وده تشتکی مینا ویا خراب ده نکن. گر تو ببیزه که جباجاره کی باجارن که خدای تا خدان بنا رو نشتن دانته خدای تا خدان بنا رو نشتن دانته جناب و هنگ زلام پیخاز درکتن و بگوتنا امهرن و ایلایم وکی دن
En ku em buwan nizanin, gelên bajarên te kişandin tê te gotin, wegavê tu yê lê bigere û lêkolînê lê bike û baş bipirse û avay, ger rastî be û di nav we de kirina ev tiştê mekruh bête îsbatkirinê, tu yê mehqaq gelê wî bajarî ji şûr ve derbas bikin. Wê û her tiştên di wê de ne û heywanên wê bi tûmî tu nebikir û tu yê hemûya malên wê îtalanê li nav kuçê kom bike û tu yê bajêr û hemûya malên wê yên talanê bi agir ve ji xwedayê xwe xudan re bişewtînin û dê be komekî abadîn û dê êdî neyê çêkirin. Tu tiştên ku dê bên tu nekirin bi destê te ve nezeliqin. Da ku bona tu ya ku çavê xwedayê te xudan de rast de bike. Ji bo ku tu bi hemû emrên xudan ên ku îro jeştera emir dikin bigirin, ger tu gotina xudan guhdarî bikî, bila hêrsa xudan ji xeyda xwe vegere û mîna son dayê bapîrên te bila dilovaniyê li te bike û heyfa wî li te bê û te zêde bike. Beşa çardahan. Hûn lawên xwedayê xwe xudan in. Hûn ê bona mirî di bedena xwe de birînê venekin û navbera çavên xwe bêyîm û neyîlin. Ji ber ku tu ji xwedayê xwe xudan re neteweyek pîroz e. û xudan wekî ji hemû neteweyên ku li ser erdêne seretetir be, te ji xwe re bona ku tu bibe neteweyek mexsûsî hilbijart. Tu yê tu tiştekî ku mekruhen nexwe. Heywanên ku hûn ê bikarbin bixwin vanan e. Dewar, mîh û bizin, peskûvî û xezal û gakûvî û bizna çiyayan û ask û ahû û mîya bejî. û hûn dikarin di nav heywanan de her yek ku simê wan qeleşî û yên simê wan çetelîne û kawê jê dikin bixwin. Lêbelê hûn ê ji nav yên kawê jê dikin an jî simê wan qeleşîne vanan naxwin. Deve û kîroşk û kurbeşka zinarê ji ber ku kawê jê dikin lêbelên ne sim qeleşîne. Ew ji we re mindarin û beraz ji ber ku sim qeleşiye lêbelê kawê jê nake. Ew ji we re mindar e. Hûn ê ji goştên vanan nexwin û destê xwe bi laşê wan de nedin. Ji hemû neçiyên ku davê de ne hûn dikarin vana bixwin. Hûn dikarin hemûyên bi perik û pûl bixwin. û hemûyên ku bê perîk û bê pûlin nexwin. Ew ji we re mindarin. Hûn dikarin hemû civîkên paqij bixwin. Lêbeleyên ku hûn ê ji wan nexwin vanan e. Qertel û başok û çûkreş û bet û têrêbaz û li gora celebê kulemar û li gora celebên xwe hemûyên qîjokan. Weştirme û kund û pepûk û li gora celebê xwe waşe. Kundê biçûk û kundê mezin û qaza iraqî û zengilok û sîqalk û kersele û leglek û li gora celebê xwe şîrînşao û tûka dimdim û şevrevînk. û hemî buxikên bi perik ji we re mindarin. Dê neyên xwarin. Hûn dikarin hemû civîkên paqij bixwin. Hûn ê qet laş naxwin. Bona ku wê bixwe, tu dikarî wê bida xerîbê ku di bajarên te de yî. An jî dikare bifroşe biyanekî. Ji ber ku tu ji xwedayê xwe xudan re neteweyek pîroz e. Tu yê karikê di şîrê diya wê de nekelîne. Tu yê mehqaq deyekiya hemû berê tova ku ji salê heta salê di zeviyê de derdkeve bide. û bona ku tu her tim hînî ji xwedayê xwe xudan ve tirsînê bibe, tu yê dehekiya genimê xwe û xemra xwe û zeyta xwe û pêşîbûyiyên dewar û keriyên xwe li ber xwedayê xwe xudan li ciyê ku ew ê bona ji navê xwe re bike şûnwar hilbijêre bixwe. Dema xwedayê te xudan bereketê bide te ji ber ku ciyê xwedayê te xudan bona ji navê xwe re bibe şûnwar hilbijêre, ji te re dûr e, ger rê qasî ku tu nikaribe wê bikişîne dirêj be, wê gavê tu yê wê bike pere û tu yê pere destê xwe de bike buxçe û tu yê here ciyê ku xwedayê te xudan hilbijêre û tu yê pere li gora her tiştê ku canê te bixwaze, bona dewaran û bona mîhan û bona xemrê û bona vexwarinê û bona her tiştê ku canê te ji te bixwaze bide û tu yê li wir li ber xwedayê xwe xudan bixwe û tu û maliyên te hûn ê kêfxweş bibin. û tu yê dev ji lê wî yê ku li bajarên te yê bernede, ji ber ku par û mêresa wî bi te re nîne. Tu yê li dawiya her sê salan di wê salê de hemûya dayekiya zadê xwe derxîne û di bajarên xwe de kom bike. û bona ku bi te re par û mêresa wî nîne, dê lê wî û xerîbê ku li bajarên te ne û sêwî û jinebî werin û bixwin û têr bibin. Da ku xwedayê te xudan di her karê ku tu dike de te pîroz bike. Beşa panzdahan. Tu yê li pêy her heft salî bangewaziyekê bike û bangewazî bi vî awayî dibe. Dê her yek ku deyndar tiştê ku bi deyn daye cîranê xwe pêşkêş û eşkere bike. Dê tengasiyê nede cîranê xwe û birayê xwe. Ji ber ku bangewaziya xudan hatiye bangkirin. Tu dikarî tengasiyê bide yê biyan. Lêbelê her tiştên te
یه برای تری ده دسته ته به بانگوازتی بکه. تبی ویا ده ته ده خزان تو نبه. جبر که دولاته که خدای تا خدان بونا که تو ملکی بسینه میراسی ده ته ده هاو توان امرین که ایرو جتره دکم بونا که بکه بوان بگره تو بقنجی گوتنا خدای خو خدان گورداری بکه ده خدا محقق تا پیروز بکه. جبر مینا که خدای تا خدان جتره واد کریه ده تا پیروز بکه و تو ابدین بده گلک نتویان. لبله تو ابدین نستینه و سروری الگلک نتویان بکه. لبله ده او سر تا سروری نکن. دولاته ته ده یکو خدای تا خدان ده ته gerek ji birayên te zilamekî xizan li cem te di deriyekî te de be, tu yê dilê xwe hişk neke û destê xwe ji birayê xwe yê xizan re negire. Lêbelê tu yê mahqaq destê xwe jê re veke û tiştê ku ew motajî wê ye de mahqaq qasî motajiya wî tu yê bidên bide wî. Nebe ku bila dilê te de bi gotina sala heftemîn sala bangewaziyê nêzik e, ramanek ji rêze tune be û bila li dijî birayê te yî xizan çavê te xerab nebe û tu tiştekî mîna nedanawî neke û demal dijî te ji xudan re bang bike bila ji te re nebe sûç. Tu yê mehqaq bide wî û dema tu bide wî dê dilê te bi keserê nekeve ji ber ku di hemû karên te de û di her tiştê ku tu dest bavêje de xwedayê te xudan ji ber vê yekê dê te pîroz bike. Ji ber ku di hundirê welê te xizan kêm nebe, bona vê ez bi gotina mehqaq tu yê li welatê xwe ji birayê xwe re ji kêm û ji xizanê xwe re destê xwe veke emir didin te. گر برای te mêrekî îbranî an jî jinekî îbranî ji te re bête firotan û 6 sal dîltiyê ji te re bike, wê gavê tu yê di sala heftemîn de wî cem xwe bi azadî serbest berde. û dema te bi azadî wî cem xwe serbest berda, tu yê bi destvalayî bernede. Ji keriyê xwe û ji bêndera xwe û ji mehsera xwe tu yê bi comerdî bide wî. Xwedayê te xudan çav bereketê dabe te, tu yê bi vî awayî bide wî. û tu yê li welatê Misrê dîlbûna xwe û xelaskirina xwedayê xwe xudan di bîra xwe de bîne, bona vê yekê ez îro ji vî tiştî ji te re emir dikim. û de wisa be ku ger ji ber ji te û ji mala te hez dike û li cem te rehet e, ez ji cem te dernakevim bibêje, wê gavê tu yê dirêjkekî rayêle û wî ji guhê wî bi derî ve biçikîne û dê abadîn ew bibe dîlê te. û tu yê ji cariya xwe re jî wisa bike. Dema tu bi azadî wê cem xwe berde, dêj çavê te re zor neyê xuya kirin. Ji ber ku 6 sal qasî du qetê rojaneya rojanîvan ji te re xizmetê kiriye û dê xwedayê te xudan di her karê ku tu yê bike de te pîroz bike. Di dewar û keriyên xwe de her nêrê pêşiyê bûyîye, tu yê ji xwedayê xwe xudan re pîroz bike. Tu yê pêşîbûyiyên dewarên xwe re kar neke û pêşîbûyiyê keriyên xwe nequsîne. Tu û maliyên te li ber xwedayê xwe xudan li ciyê ku xudan hilbijêre ji salê heta salê wê bixwin. û ger di wê de qisûrek hebe ku an jî kor be, her yek qisûrek xerab hebe, tu yê wê ji xwedayê xwe xudan re qurban neke. Di deriyên te de zilamê mindar û zilamê paqij bê cihêtî mîna peskûvî û xezal tête xwarin hûn ê bixwin. Lê hew tu yê xwîna wê nexwe, tu yê mîna wê bi erdê ve birjîne. Beşa 16 bi meha abî bê bigre û ji xwedayê xwe xudan re bike fesih. Ji ber ku xwedayê te xudan di meha abî bê de şevê te ji Misrê ve derxist. û li cihê ku xudan bi navê xwe re bona ku bibe şînwar hilbijêre, tu yê ji keriyan û ji dewaran ji xwedayê xwe xudan re fesihê qurban bike. Tu yê pêre nanê bi havê nexwe, bona ku tumiya rojên jiyana xwe de, tu roja ku ji welatê Misrê ve derketiye di bîra xwe de bîne, tu yê pêre 7 roj nanê bê havên, nanê zebûniyê bixwe. Ji ber ku tu bilezî ji welatê Misrê ve derket. û dê 7 roj di hundirê hemûya sînorên te de li cem te havên neyê xuyanî kirin û di rojeyê kemîn de êvarî ji goştê ku tu yê bike qurban heta sibehê dê tumiya şevê de nemîne. Ji yek bajarekî bajarên xwedayê te xudan dayîne te tu nikarî fesihê qurban bike. Hew tu dikarî fesihê li cihê ku xwedayê te xudan ji navê xwe re bi şînwarî hilbijêre, êvarî dema roj biçe ava tam di wexta ku tu ji Misrê derketibû de tu yê qurban bike. û tu yê li cihê ku xwedayê te xudan hilbijêre tu yê wê bipijîne û bixwe û sibehê vegere û here çadırên xwe. 6 roj tu yê nanê bê havên bixwe û di roja heftemîn de dê ji xwedayê te xudan re civaka pîroz bibe, tu yê kar neke. Tu yê ji xwe re hefte bijimêrin. Ji wexta ku te dasê berda nav zat tu yê dest pê bike û hefteyî bijimêre. Li gor bereketa ku xwedayê te xudan daye te, tu yê bêşa pêşkeşiya ji dil ya destê te ya ku tu yê bide
ji Xwedayê xwe xudan re cejna hefteyan pîroz bike. û li ber Xwedayê xwe xudan tu û lawê te û qîza te û dîlê te û cariya te û lêwî yê ku di bajarên te de yî û xerîbê ku di nav te de yî û sêwî û jinebî û nêlciyê ku Xwedayê te xudan bona ji navê xwe re bibe şinwar hilbijêre kêfxweş bin. û tu yê li Misrê dîlbûna xwe di bîra xwe de bîne û tu yê van zagonan ve bigirin û bînin cih. Paşî ku tu ji bênder û mehsera xwe zadê xwe bide hev, tu yê bona xwe heft roj cejna haymeyan bigire. û cejna xwe de tu û lawê te û qîza te û dîlê te û cariya te û lêwî yê ku di deriyê te de yî û xerîb û sêwî û jinebî û kêfxweş bibin. Li cihê ku xudan hilbijêre, tu yê Xwedayê xwe xudan re heft roj cejnê bike. Ji ber ku Xwedayê te xudan di hemûya zadê te de û di hemû karên destên te de tê bereketê bide te û tu yê hew kêfxweş bibe. Di salê de sê carî di cejna nanê bêavên de û cejna hefteyan de û cejna haymeyan de dê hemû mêrên te li ber Xwedayê te xudan li cihê ku ew ê hilbijêre xuyanî bibin û dê li ber xudan destê wan vala neyên xuyanî kirin. Li gora bereketa ku Xwedayê te xudan daye te her kes qasî ku ji destê wî tê dê bide. Di hemû deriyên te yên ku Xwedayê te xudan didin te de tu yê bona xwe li gora ezbetên xwe serweran û karmendan deynin û dê bi daraziya dadiyê serweriyê li netewê bikin. Tu yê mafê çewt neke û şexsanek giramiyê neke û bertîlê nestîne. Ji ber ku bertîl çavên yên ku bi zanyarî kor dike û gotinên salihan verdigerîne. Bona ku tu bijî û welatê ku Xwedayê te xudan dide te bi mêrasî bistîne, tu yê li pey dadiyê belê li pey dadiyê bimeşe. Tu yê li cem pêşkeşiya Xwedayê xwe xudan ya ku tu yê bona xwe hava bike, ji qet tu darî aşera neçikîne û tu yê bona xwe kevrê çikandî yê ku Xwedayê te xudan jê dikare hen neçikîne. Beşa hevdehan û dewar an jî meha ku qusura wê an jî her tiştekî wê yî xerab heye, tu yê ji Xwedayê xwe xudan re qurban neke. Ji ber ku ev bona Xwedayê te xudan tiştekî mekruh e. Ger di nav we de ji bajarekî ji bajarên ku Xwedayê te xudan didin te mêrek an jî jinek bona ku êrişî peymana Xwedayê te xudan bike ya di çavê wî de xerabiyê bike hebe û biçe û ji îlahekî wekî din re an jî ji rojê re an jî ji heyvê re an jî ji hemûya artêşa ezmanan re qultiyê kiribe û ji wan re secde bike ku min emrê wê neda û ji te re bête giyandin û tu wê bibihîze, wê gavê tu yê bi qencî lêkolînê lê bike û avay ger rast be û li İsraîlê kirina vî tiştê mekruh li cih be, wê gavê tu yê wî mêrî an jî wê jinî mêr an jî jina ku vî tiştê xerab kiriye derxîne deriyên xwe û tu yê bi keviran ve wan birecimînin û dê bimirin. Mêrê ku dê bimre, dê bi gotina du şadeyî an jî sê şadeyî bête kuştin. Dê bi gotina şadeyekî neyê kuştin. Bona ku wî bikuje, dê pêşiyê destê şadeyan û paşî wê destê hemûya netewê li ser wî bin. Bi vî awayî, tu yê xerabiyê ji nav we rake. Ger di bajarên te de wekî bendên keftûlev tê di navbera xwîn û xwînê de, di navbera doz û dozê de, an jî şer û pevçîninê bona te tiştekî gelekî bi zehmet, ê ku tu darazî bike hebe, wê gavê tu yê rabe û hilkişe cihê ku Xwedayê te xudan dê hilbijêre û tu yê were cem kaînan lêwîyan û yê ku di wan rojan da dadgere û lêkolînê bike û dê biryara daraziyê ji te re bête giyandin. û tu yê li gora biryara ku ji cihê xudan hilbijêre bigihînin te bike û tu yê bala xwe bide ku li gora her tiştên ku hînî te kirine tu bike. Li gora zagona ku hînî te bikin û li gora daraziya ku ji te re bibêjin tu yê bike. Ji biryara ku giyandine te, tu yê bi rastî an jî çepê ve çewt nebe. û her kî kahîn an jî serwerê ku bona ji Xwedayê te xudan re xizmetê bike li wir disekine guhdarî neke û bi kanciyê bike, dê ew zilam bimre û tu yê ji İsraîlê ve xerabiyê rake. û dê hemû netewê bibîzin û bitirsin û êdî kanciyê nekin. Dema tu were welatê ku Xwedayê te xudan dide te û tu yê milk bike û li wir rûne û mîna hemû neteweyên ku li dora min in ez ê qiralekî deynim ser xwe bibêje, muheqeq tu yê zilamê ku Xwedayê te xudan hilbijêre bi qiralî deyne ser xwe. Tu yê ji nav birayên xwe yekî bi qiralî deyne ser xwe. Tu nikare zilamekî biyanî ne ji birayê xwe yî deyne ser xwe. Hew dê bona xwe hespan zêde neke û bona zêdekirina hespan dê netewê şûnde ve negerine Misrê. Ji ber ku xudan ji we re, êdî carekî din hûn ê ji vê rêya ve venegerin gotiye. û bona ku dilê wî çewt nebe, dê bona xwe jinan zêde neke û bona xwe bi zêdeyî zîr û zêv zêde nekin. û dê wisa be ku dema ser texta xwe yî qiraletiyê rûne,
Jiber ya ku liber kahinan û Lêwiyan nusxeyek vê zagonê pirtûkekê de binivîse û dê li cem wî be û dê di hemûya rojên jiyana xwe de ji wê bixwîne da ku ji Xwedayê xwe xudan tirsînê û bona kirina hemû gotinên vê şerîetê û vê zagonê hînê girtina wan bibe. Bila ser birayên wî dilê wî bilind nebe û ji emir bi rastî an jî çepê ve çewt nebe. Da ku ew lawên wî di navenda İsraîlê de di welatê xwe de zehf bijîn. Veşa 18 Dê par û mêrasa kaînan, Lêwiyan û hemûya ezbeta Lêwî bi İsraîlê re nebe. Dê ji pêşkêşiyên xudan ên ku dagir de tên çêkirin û mêrasa wî bixwin. û dê di nav birayên wan de mêrasên wan tune bin. Mîna ku xudan ji wan re gotine ew bixwe mêrasa wan e. û ji netewê jiyên ku divê dewar an jî divê mêh qurban dikin, dê mafê kaînan ev be. Dê pîl û du çeng û hûr ji kahîn re bête dayîn. Tu yê nûberên genimê xwe û xemra xwe û zeytê û peşma pêşîniya mêyên xwe bidin wî. Ji ber bona ku ew û lawên xwe her tim bi navê xudan ve ji kirina xizmetê ve bisekinin, Xwedayeta xudan ji hemû hezbetên te wê hilbijart. û ger Lêwî yek ji bajarekî ji bajarên te yê ku lê mêvan e ji hemûya İsraîlê ve bi hemûya daxwaziya canê xwe were ciyê ku dê xudan hilbijêre, wê gavê dê mîna hemû birayên xwe Lêwiyan yên li wir li ber xudan disekinin bi navê Xwedayê xwe xudan ve xizmetê bike. Xeynî jiya ku ji firotina mêrasa bava tiye dê para wek hev bixwin. Dema tu were welatê ku Xwedayeta xudan dide te, tu yê hîn nebe ku li gor tiştê mekrûh ên wan neteweyan bike. Divê di nav we de yê ku law an jî qîza xwe ji agir ve derbas kiriye, an jî remeldar, an jî stêrknas, an jî sêrbaz, an jî efsûnkar, an jî sêrkar, an jî cinkar, an jî nêrînvan, an jî yê ku miriyan re dişêwîre tune be. Ji ber zilamê ku van tiştan bike ji xudan re mekrûh e û Xwedayeta xudan ji ber van tiştê mekrûh wan ji ber te diqewirînin. Tu yê Xwedayê xwe xudan re gehîştî be. Ji ber van neteweyên ku tu yê milkên wan bistînin stêrknasan û remeldaran guhdarî dikin, lêbelê Xwedayeta xudan bona kirina wisa te bernedaye. Dê Xwedayeta xudan bona te ji nav we ji birayên te pêxemberekî mîna min derxîne. Tu wî guhdarî bike. Çawa ku li hore bê di roja civandinê de tevgotina ez carekî din dengê Xwedayê xwe xudan nebîzim û êdî vî agiriyê mezin nebînim û nemirim ji Xwedayê xwe xudan vexwest. û xudan ji min re got, ya ku gotin qenc gotin. Ez ê bona wan ji nav birayên wan pêxemberekî mîna te derxînim û ez ê gotinên te têxin devê wî û dê her tiştên ku jê re emir bikim ji wan re bibêjin. û dê wisa be ku ez ê ji zilamê ku gotinê min ên ku ew ê bi navê min ve bibêje guhdarî neke bigerim. Hew pêxemberek ger gotina ku bona bibêje emir nedame wî bikancî bi navê min ve bibêje, an jî bi navê îlahekî din ve bibêje, dê ew pêxember bimre. û ger tu bi gotina em çawa bi gotina ku xudan negotiye bizanibin ji dilê xwe ve bibêje, dema pêxember bi navê xudan ve bibêje û ew tişt nebe û dernekeve, tiştê ku xudan negotiye ew e. Pêxember bi kanciyê gotiye, tu yê jê bêzar nebe. Beşa 19 Dema Xwedayeta xudan neteweyên ku Xwedayeta xudan welatên wan dane te bavêjin û dema tu di bajarên wan de û di xaneyên wan de rûniştin, di navenda welatê te yî Xwedayeta xudan bona ku tu ji xwe re bike milk daye te de, tu yê bona xwe sê bajarî cêwî bikin. Tu yê bona xwe rêgeyê amade bike û tu yê sînorê welatê ku Xwedayeta xudan bi mêrasî daye te bi sê parî ve par bikin. Da ku herê ku zilam bikuje bireve wir. û derheqê zilam kuştiyê ku bona sax bimîne bireve wir de tiştê ku bête çêkirin ev e. Zilamê ku derbasiyê de nefreta wî ji cîranê wî ve tune be û bi nezaniyê lê xisti be, mesela bi cîranê xwe re bona ku êzingan jê bike diçe daristanê û destê wî bona ku dar jê bike bi bivir ve lê dixe û ger hestin ji destî ve derkeve û li cîranê wî bikeve û ew bimre, dê ew ê bireve ji van bajaran yekê û sax bimîne. Yana yê ku tola xwînê il de hîn hersa wî sor be, dê bera pê yê ku zilam kuştiye bide û ji ber ku rê dirêje dê bigêje wî û ji ber ku ji berê ve gira wî li zilamê hatiye kuştin nîne, ew ne müsteheqî mirineyî. Lêbelê dê wî bikuje. Bo vê yekê ji te re bi gotina tu yê bona xwe sê bajarî hilbijêre dibêjim. û bona ku tu ji Xwedayê xwe xudan hez bike û her tim dirêyên wî de bimeşe, ger tu bona kirinê bi hemû emrên ku îro ji te re emir dikin bigirin, ger Xwedayeta xudan mîna ku ji bapîrên te re son daye sînorên te fireh bikin û hemû welatê ku dayîna wan ji bapîrên te re wat kiribûn bide te, wê çaxê tu yê bona xwe siyên din
بسروان سه باجاران و بخن. دا کو بلاد هندره ولاته کو خدای تا خودان به میراثی دته دا خوینا به سوجنرجه و سر تا خوین تنه به. لبلی گر زلامک جیران خو و بکره و کمینه ده لبنداوی به و بسر و ورابه و لوی بخه و بمره و بره و جوان باجاران باجاره کی و گاوه ده کالپیرن باجاره وی بشینن و جور رایجن و بنا کو بمره ده وی بدن یک کو طلا خوینه الده. ده حیفت الی نه. لبلی بنا کشتره بقنجی توی خونا بسوچ جی اسرائیل وراکه. ده میراث خوی دولت کو خدای تا خودان بنا تشخوره بکمل دده تدهی توی جه سینور جیران خو یا کو ظلام اندما کون دانین نگوهره. دل دجی ظلامه کی ده هر سوجه کو کرنه بنا هر توره فسادی آنجی سوجه ده شعده اکرانه به. دب گوتنا دو شعده آنجی گوتنا سه شعده تشتگ ناو دیر به. گر لدجی ظلامه کی در حق خرابیه ده بنا که شعدهیه بکه شعده اک دروچین لدجی ویرا به و گاوه دو ظلامه که دنا وان ده دوز هنه دل بر خودان لبر کاهین و سرورین کدوان روژان دنه بسکنن و ده این سرور قنج لکولنه لی بکن و آوای گر شعده دروچین به ولجه دروین لدجی برای خو شعدهیه کربه و گاوه لدجی برای خو تشته که دفکری هر چه به و نبوی بکن و تویجنا و خرابی راکه و ین کل پی بمینن ده ببیزن و بترسن و ده دیجاره کی دن مینا ویا تشته کی خراب دنا وده نکن و ده حیفات لی نه لدولا جان ده جان لدولا چاف ده چاف لدولا دران ده دران لدولا دست ده دست لدولا لنگ ده لنگ به بشا بیستمین دما تلدجی نیارن خودر که و جنگی و دما تاسپان و عربین جنگی و نتویگ جته زیده ترن دیتن تجوان نترسن جبر خدایت خودان یک تجولات مصر و درخستیه بتره و ده و سابه که تمام بکوین جنگی ده کاین نزیک ببه و بنتویر باخفه و جوان را ببیجه گهداری بکه یا اسرائیل اون ایرول دجی نیارن خود کوین جنگی بلا دلی و سس نبن مترسن و نلرزن و جوان بزار نبن جبر بنا خلاص بکن بناش بو بنیاران را جنگی بکه یکو بار دچه خدای و خدانه و ده سرباز بنتویر باخفن و ببیجن یکو خانی نو آوا کریه و ترخان نکریه کیه یه بلا هره و وگره مالا خواه دبکو جنگی ده بمره و ظلامه کی وکی دن و ترخان بکه و یکو رس چکاندیه و میواوی پیشین نده هف کیه یه بلا هره و وگره مالا خواه دبکو جنگی ده بمره و ظلامه کی دن میواوی پیشین بده هف یکو پیرکی را درگستی بویه و پیر نزوجیه کیه یه بلا هره و وگره مالا خواه دبکو جنگی ده بمره و ظلامه کی دن پیر بزوجه و ده سربازان گوتنین خو بدومینن و جنتویره بویجن کیه که ده ترسه و دلی خو سسته بلا هره و وگره مالا خو و بلا دلی برایم وی مینا دلی وی نحلن و ده و سابه که دما سربازا خافتنی قداندن ده سرکین ارتشی لسری نتوی و وزیفدار بکن دما بنا که تو پیر جنگی بکه نزکی باجاره کی ببه تو بانگی آشتیه بکه و ده و سابه که گر برسوا آشتیه بده ته و درین خو جتره وکن و گاوه ده و سابه که همون نتویه کد ناو دنه ده اشتره بین سخرکار و قلتی اشتره بکن و گر بتره آشتیه نکه و بخوزه که جنگه بکه و گاوه توی دور لی بگره و دما خدایت خودان و دا دسته توی هر میرین و بده برشور هاو توی پیرکان و زاروکان و حیوانان و هر تشتین لباجرن همویا مالین و تالان بکن و توی مال نیارین خواه ین که خدایت خودان واندانه دستین تا بخون توی نش باجارین وان نتوان به لیبلیش باجارین که گله کی دوری تنه و سابکن هاو توی قد کسی که هلمه دستینن جوان باجارین که خدایت خودان به میراسی دن تا ساغ نیلن لیبلی توی وان هیتیان و آموریان و کنانیان و پریزیان و هیویان و یابوسیان مینا که خدایت خودان اشتره امر کریه به تومی تنه بکن دا کل گورا همو تشتیم مکروح این کج ایلان خوره چه دکن هین و نکن یانا هنالدجی خدای خودان سوجه بکن بنا که باجاره کی را جنگه بکه و بستینه دما توی پر روژان دورو هلیم و بگرن توی بورل داریم وان نخن وان خرا مکن جبر که تو دکاری جوان بخواه و توی وان جه نکن جبر که ماداره بیار مروه که جالیت دورو هل بلا لبین گرتن هاو دارین که تو دزانی جوان نای خوارن تو دکاری خراب بکن و جه بکن و حتی باجاره که بتر جنگه دکه بکه و توی الدجی ویم متری سیچه بکه و شا بیستو یکان لولاته که خدای تا خودان بنا تشخوره دکه ملک ددته گر ظلامه کی مری
yel beyare ketiye u kajale ki vatiye lexsin naezanin bete ditin ve gave de kalepirin te u serverin te derkevin u durtiya bajarin dora zilame kuatiye kuştin bipibin. U de u sabbe ku kalepirin bajari heri neziki zilame kuatiye kuştinin cidevaran çelekek civan ya naatiye xabtandın u nir le hüstü neketiye raylin u kalepirin vi bajari de çeleke daxinin navala ku ciye naatiye ajotun u çandine u del vur le navale ustiye çeleke bişkinin. U de lavin levi kahinan nezik bibin jiber ku Xwedayê te xudan bona ku jê re xizmetê bikin û bi navê xudan re pîroz bikin wan hilbijartin û dê li her dozê û di her şerê de li gora gotina wan bibe. Û hemû kalepîrên wî bajarî yên ku herî nêzîkî zilamê hatiye kuştinin dê li nevalê li ser çêlekê ku hustî şikestî destên xwe bişon û dê bersivê bidin û bibêjin. Destên me wê xwînê nerjandin û çavên me wî nedîtin. Ji netewa xwe te xelas kiriye ji İsraîlê re biborîne ya xudan. û di nav netewa xwe İsraîlê de xwîna bêsûj neyêle û dê xwîn ji wan re bête borandin. û dema tu ya ku çavê xudan de rast e bikî tu yê xwîna bêsûj ji nav we rake. Dema tu li dijî neyarên xwe derkeve cengê û Xwedayê te xudan wan bidin destê te û tu wan bi dîlîtî bibe. Ger tu di nav dîlan de pîrekek nêrîna wê xweşik bibînî û dilê te wê bikişîne û tu bixwaze ku wê bi jinetî ji xwe re bistîne, wê gavê tu wê bîne hundirê mala xwe û dê ew serê xwe kur bike û neynûkên xwe jê bikin. Dê kincê dîlîtiyê ji ser xwe bavêje û dê ew ê li mala te rûnê û bêkê masîmeyekê ji dayîk û bavê xwe re bigirî û paşî vêya tu yê nêzîkî wê bibe. û tu yê bibe mêrê wê û dê ew bibe jina te. û dê wisa bibe ku ger tu jê hez neke, wê gavê canê wê çawa bixwaze tu yê wê berde. Lê belê tu yê tu carî wê pere nefiroşe. Tu yê mîna koleyekê tevgerînê lê neke ji ber ku te wê nizm kir. Geriyek ya jê tê hezkirin û ya din jî jê tê kerehandin du pîrekên zilamekî hebin û pîrekên tên hezkirin û kerehandin lawan jê re anî bin dinê û lawê ku pêşiyê bûye ger ji pîreka ku jê ve tê te kerehandin be, wê gavê dê wisa bibe ku di roja ku malê pêrê ye bi mêrasî ji lawên xwe re par bikin li ser lawê ku ji pîreka jê dikerehin nikare mafê lawê yekemniyê bide lawê xwe yî ji pîreka ku jê ve tê te hezkirin bûye. Lê belê bi dayîna du para hemû malên ku pêrene bide lawê xwe yî ji pîreka ku jê re tê te kerehandin bûye dê bi lawê pêşiyê bûyînê wî nas bike. Ji ber ku ew destpêka quweta wî ye. Mafeyê ku pêşiyê bûyiye yê wî ye. Lawekî zilamekî yê bi enyad û asê gotina bavê xwe û gotina dayîka xwe guhdarî nake û çawa ku wî perwerde dikin lê dîsa jî wan guhdarî nake hebe, wê gavê dayîk û bavê wî dê vî awayî dê bi wî bigirin û derxînin cem kalepîrên bajarê wî û deriyê ciyê wî û dê ji kalepîrê bajarê wî re bibêjin. Ev lawê me bi enyad û asê ye, gotina me guhdarî nake, çilek û araxur e. û dê hemû zilamên bajarê wî wî bikevir ve birecimînin û dê bimre. Tu yê ji nav we xerabiyê rake û dê hemûya İsraîlê bibîzin û bitirsin. û ger zilamek sûcekî misteheqî mirinê kiribe û bête kuştin û ger tu wî li ser darekî daliqîne, dê meytê wî di tûmiya şevê de li ser darê nemîne. Lê belê tu yê di wê rojê de miheqaq wî binax bike. Ji ber zilamê ku hatiye daliqandin jaliyê Xwedê ve bi nalet e û tu yê welatê ku Xwedayê te xudan bi mêrasî dide te mindar neke. Beşa bîst û duyan. Dema te ganêr an jî meha birayê xwe ji rê ve çewtbûyî dît, tu yê wan ji nedîtinê neyê. Miheqaq tu yê wan ji birayê xwe re şûnda bînin. û ger birayê te ne nêzîkî te be, an jî ger tu wî nas neke, wê gavê tu yê bîne mala xwe û heta ku birayê te lê bigere, dê li cem te bimîne û tu yê şûnda bide wî. û tu yê bona kerê wî wisa bike û bona kincê wî wisa bike û bona her tiştên wî yên windayî yên ku birayê te winda kiriye û te jî dîtine tu yê wisa bike. Divê tu ji nedîtinê neyê. Dema tu ker an jî ganêrê birayê xwe di rê de ketî dît, divê tu wan ji nedîtinê neyê. Miheqaq tu yê tevî wî wan rakin. Dê kincê zilam li ser pîrekê nebe û zilam kincê pîrekê li xwe neke. Ji ber her kesê ku van tiştan çê dikin mekruhê Xwedayê te xudanin. Ger di rê de bi rasthatinî li ber te li ser her yekî darekî an jî li ser erdê tevî çêlikan an jî hêkan hêlînek civîkan hebe û ger dayîk li ser hêkan an jî çêlikan rûniştî be, tu yê dayîkê tevî çêlikan ra neêle. Bona ku ji te re be qencî û temenate dirêj bibe, tu yê miheqaq dayîkê berde.
lebele tu dikarî bona xwe çêlikan raêlin. Dema tu xaniyekî nû ava bike, tu ê bona xaniyê xwe batirsokî çêbike. Da ku geriyek ji wir bikeve, tu xwînê neyne ser xaniyê xwe. Tu ê rêzê xwe bi du celebê tovê ve neçîne. Yana tu jî bûna wê tova ku te çandiye û berê res bona ciyê pîroz dê bêstendin. Tu ê ker tevî ganêr nebezîne cota jotinê. Tu ê qumaşê rîs û kitan tevî ev li xwe neke. Tu ê li ser çar qozikên rûbera ku tu xwe pê dixwimîne pasaran çêbikin. Ger zilamek pîrekekê bigire û nêzîkî wê bibe û jê bikere he û lêbarkirina tiştên şerm lê bike û navê wê xera bike û ger vê pîreka stendim û dema nêzîkî wê bûm tê de nîşaniyên qîstiyê nedîtim bibêje, wê gavê dayîk û bavê pîreka ciwan dê nîşanên qîstiyê yên pîreka ciwan raêlin û bînin derî ji kalepîrên bajarê re û dê bavê pîreka ciwan ji kalepîran re bibêje: Min qîza xwe bi jinetî da wî zilamî û jê dikere he. û avay bi gotina min di qîza te de nîşanên qîstiyê nedîtin tiştên şerm lê bar kirin, lêbelê nîşanên qîstiyê yên qîza min vanan e û dê kinj li ber kalepîrên bajar ve raxînin û dê kalepîrên bajêr wî zilamê raêlin û hişdar bikin û dê wî mahkumî cezaya 8 şekel perê zîv bikin û bidin bavê pîreka ciwan ji ber ku ew zilamî navê qîzekî İsraîlê xera kir û dê pîrek bibe jina wî zilamî. Di tûmiya temena xwe de dê nikar be wê berde. Lêbelê ger ev tişt bi pîreka ciwan re tunebûna nîşanên qîstiyê rast be, wê gavê dê pîreka ciwan derxînin deriyê mala bavê wê û dê zilamên bajarên wê bikevir ve birecimînin û dê bimre ji ber ku di mala bavê xwe de bi kirina zinayê li İsraîlê rezîltî kiriye û tu ê ji nav xwe xerabiyê rake. Ger zilamek bi pîreka zilamekî din re raketî bête dîtin, wê gavê zilamê ku pîrekê re radikeve û pîrek dê ew her du jî bên kuştin û tu ê xerabiyê ji İsraîlê ve rake. Ger pîrekek ciwan ya ku qîz e bi zilamekî re dergîstî be û zilamek wê di bajêr de bibîne û pêrê rakeve, wê gavê hûn ê wan her duyan jî derxînin deriyê bajêr û wan çawa ku li bajêr de bû lê ne qêriyaye pîrekê û ji ber ku jina cîranê xwe nizm kiriye zilam bikevir ve birecimînin û dê bimrin û tu yê xerabiyê ji nav xwe rake. Lêbelê ger zilam pîreka dergîstî li beyarê bibîne û wê bigire û pêrê rakeve, wê gavê tenê zilamê ku pêrê raketiye dê bête kuştin. Lêbelê tu yê tiştekî pîreka ciwan re neke. Di pîreka ciwan de sûcê ku misteheqê mirinê ye nîne. Ji ber çawa ku zilamek li dijî cîranê xwe rabe û wî bikuje, ev tişt jî wisa ye. Ji ber ku wê di beyarê de dît, pîreka ciwan ya dergîstî qêriya ye, lêbelê kesî ku wê xelas bike nebûye. Ger zilamek pîrekek ciwan ya qîz e û dergîstî nebûye bibîne û pê bigire û pêrê rakeve û ew bên dîtin, wê gavê zilamê ku pêrê raketiye dê 5 şekel zîvî bide bavê pîreka ciwan û dê pîrek bibe jina wî. Ji ber ku wê nizm kiriye, dê tûmiya temena xwe de wê bernede. Dê zilamek jina bavê xwe negire û dawa bavê xwe veneke. Veşa 23 Zilamekî êlika wê eciqiye, an jî lebatê mêraniya wê hatiye jêkirin, dê nekeve civaka xudan. Dê lawikê fahişê nekeve civaka xudan. Tu yên ji wî ne heta qasî ku bigêje nifşeya wî dehemîn, dê nekeve civaka xudan. Amoniyek an jî Moabiyek dê nekeve civaka xudan. Tu yekê ji wan heta qasî nifşeya dehemîn, dê tu carî nekeve civaka xudan. Ji ber dema ku hûn ji Misrê derketin, bi nan û avê derneketin pêşiya we. û ji ber ku li dijî te li bajarê Petorê ya Aram Naharayîmê bala mê lawê bewr, bona ku naletê ji te re bike bi mişeyê girtin. Lêbelê Xwedayê te xudan nexwest ku balam guhdarî bike. Lêbelê Xwedayê te xudan naletê bona te wergeran bereketê, ji ber ku Xwedayê te xudan ji te hez kir. Tu yê tûmiya temena xwe de qet li xweşî û qenciya wan negere. Tu yê ji Edomî nekere he, ji ber ku ew birayê te yî. Tu yê ji yê Misrî nekere he, ji ber ku tu li welatê wî xerîb bû. Zarokên nifşeya sêwemîn yên ku ji wan re bûyîne, dê bikevin civaka xudan. Dema tu ji artêşgehê li dijî neyarên xwe derkeve, tu yê xwe ji her yek tiştên xerab biparêze. Ger di nav we de zilamekî ku ji ber rewşa şevê nepaqije hebe, wê gavê dê derkeve dervê artêşgehê, dê nekeve hundirê artêşgehê. Lêbelê dê wisa bibe ku dema bibe êvar, dê de avê de xwe bişo û dema roj biçe ava dê bikeve artêşgehê. û dê li derveyê artêşgehê ciyekî te hebe û di wir de derkeve derve. û dê di nav çekên te de sîngek hebe û dê wisa bibe ku dema tu li derve rûnê, tu yê bi wê bikole û bizîvire û yên ku ji te derketine bi wê ve bixwimînin.
جبر کو خدایت خدام بنا کو ته خلاص بکه و دبر ته د نهرن ته بده دست تنابر ارتشگاه ته د دمشه بو وی کی جبو ته د تشتکی کریت نبینه وشته وجه خو نزویرنه دی ارتشگاه ته پیروز به توی دیل کوش جم افندی خو رویای جم ته نه ده افندی وی دی بتره دنا وده جباجاره ته باجاره کی ده لجیه کو عجبان دی و بجارتیه دی رونه توی تنگاسی نه دوی دیش قیزن اسرائیل وجلاوین اسرائیل کسی که خواه وقفی فحشه کریه تنبه توی قزنجا فحشا پیره که آنجی میشه فحشه ظلام وانا هر یک قوله که نینه پرسکه خدای خو خودان جبر که وانا هر دویانجی تشتین که جو خدای تا خودان مکروحن تو خوازه بلا سلفا پره به سلفا زخیره به آنجی سلفا هر تشتین که بدین و تین دایم بن توی بسلف دین نده برای خواه تو دکاری بسلف دین بدهی بیان لبله توی بسلف دین نده برای خواه دا که لولاته تو باناب ملکی بستینه دچه ده هر تشتین که توی دسته خو باویجه ده بلا خدای تا خودان تا پیروز بکه دما توش خدای خو خودان را قوله بده توی داین آوه ده درنگ نمینه جبر که خدای تا خودان ده محقق و ته ده بگره و ده بنا تا بسوچ لبله گر توش قول داین خو وکشینه ده بنا تا نبسوچ تا پیشکشیاش دل یاکوب دوی خو و گوتیه چاوش خدای خو خودان را قول کربه توی وی آوائی یا کج دوی تا درکتیه بگره و بکه دما تو بکه و رزه جیرانی خو وکی کجانی تا بخوازه حتی که تو تیر ببه توی بکر بتری بخواه لبله توی نخه فراغا خواه دما تو بکه و ناف زاده جیرانی خواه تو دکاریب دسته خواه و سملان جیب کن لبله توی دست زاده جیرانی خواه و کل نکه پشا 24 دما ظلامک پیرکه که رایله و پیره بزوجد دو سب به جبر که دوی ده تشتک شرمزاری دیتیه گر پیرک ده چاوی ده سایه نبینه ده کاغذ آوی بردان بنویسه و بده دسته وی و ده اجمالا خواه بشینه و پاشی کجمالاوی جدا بو پیرک دکاره هره و ببه جنا ظلامکی دن و گر ظلامکی دن جیجه بکره و بناوی کاغذا بردان بنویسه و بده دسته وی و اجمالا خواه بشینه آنجی گر ظلامک و بجنتیش خواه رستندیه بمره ظلامه وی بره ایک و شاندیه پاشی کجنک هاته مندار کرن نکاره و دیسا بجنتیش خواه بگره جبر خودان اف تشتکی مکروحه والولاته که خدای تا خدا میراسی دته توی سوجه نده کرن دما ظلامک جنه کی نو بینه ده در نکه و جنگی و ده تو کاری لسروی و نکن ده ساله که المالا خود سربست به و پیرکا که پیر زوجه ده کف خوش ببه ده تو کس آشه آنجی کفری وی جورین به مشکانه ای نگره جبر که جیانا ظلام مشکانه دگره گر جلاوین اسرائیل ظلامکی که جبرای خو و جانه کی ددزه هبه و مینا دیلان لب که آنجی وی بفروشه و گاوه ده او دز بمره و توی خرابی اجناوه راکه ده نخوشی جزامه ده بالا خو بدن که اون لگوره هر تشتن که کاهینان لوی یان هینی و دکن بکن و وان به بالکشی بگرن و نجبو وکی که امر دائمه وان بکن بگرن دما اون جمصر درکتن تشتک خدای تا خودان دره ده جمری امریکر دبیرا خود بینن دما تو تشتکی بدین بده جیرانه خو جبو که تو مشکنه و بستینه توی نکه و مالاوی توی اجدر و بسکنه و ظلامه که تبدین دایوی ده مشکنه اشتر درخینه درو و گر او ظلام زبون به توی مشکنه وی و رانکه و دما روش بچه آوا توی محقق مشکنه شونده بدوی و دید کنجه خود راکه و دعایا خیرش طرف که و دل بر خدای تا خودان بنات چبون به تحسباندد دخوازه بلاش برای انتبن آنجیش خریب انته ین کد ناو باجار انته دنه ببن توی تنگاسی نده کسی زبون و خزانه به حق دست توی میشه اوی دروژاوی ده بری که روش به لبده جبر که زبونه و دلوی بریا وید که یانا دل دجی ته جو خدان فریاد بکه و ده بنا تبه سوچ ده بنا لاوان باب نین کشتن و بنا بابکان لاو نین کشتن ده herkes buna sucen xwe bên kuştin. Tu yê derheqê xerîb û sevî de deraziyê neguhere û kincê jinebiyê bi mişkaneyî nestîne. û tu yê dîlitiya li Misrê û xelaskirina xwe ya ku xwedayê te xudan te ji wir xelas kiriye jî di bîra xwe de bîne, kirina vî tiştî ez bona vê yekê ji te re emir dikim. Dema te zeviyê de zadê xwe çinand û demetekê zeviyê ji bîr kir, tu yê bona ku wê bistîne ve negere. Bona ku di her karê destê te de xwedayê te xudan te pîroz bike, dê ew bibe yê xerîb sêwî û jinebiyê. Dema te darên xwe dawşandin û zeytûnên xwe dan hev, bona ku yê li pê mayî bidî hev, tu yê ve negere. Dê be yên xerîb sêwî û jinebiyê.
Dema tu reze xwe xera bike, bona ku yê li pê mayî bidî hev, tu yê venegere. Dê beyên xerîb, sêwî û jinebiyê. Tu yê li welatê Misrê, dîlbûna xwe bîra xwe de bîne. Ez kirina vî tiştî bona vê yekêşte re emir dikim. Beşa 25 Gerdenav zilaman de keftûleftek çêbibe û werin dadgehê û serweran derheqê wan de daraziyê bidin, wê gavê dê salih bê sûc û yê xerab bi sûc derxînin. û dê wisa bibe ku zilamê xerab ger müsteheqî lêxistinê be, dê serwer wî bide dirêjkirin û li ber xwe li gora xerabiya wî bi hejmarê wî bide lêxistin. Dikare çelçewî lê bide lêxistin. Dê zêde meke. Yana ger zêde bike û ji vêya zêdetir lê bixe, wê gavê dê birayê te di çavê te de nizm bibe. Tu yê devê gayê ku benderê cercerê dike, girê nede. Ger bira pevre rûnin û yek ji wan bimre û lawê wî tune be, dê pîrekayê miriye ji derve bi zilamekî biyan re nezewce. Dê birayê mêrê wê nêzîkî wê bibe û bonak jê re bibe jin wê bigre û wezîfa tîbûnê dê jê re bike. û dê wisa bibe ku lawê pêşiyê yê ku pîrekê wî aniye dinê bi navê birayê ku miriye dê cihê wî bigre û dê navê wî ji İsraîlê ve neyê rakirin. û ger ew zilam naxwaze ku bi jina birayê xwe re bizewce, wê gavê dê jina birayê wî derkeve derî cem kalepîran û dê bibêje: Tiyê min li İsraîlê ji sekinandina navê birayê xwe xwedda alî, naxwaze wezîfeya tîyîtiyê li min bike. Wê gavê dê kalepîrên bajarê wî bangî wî bikin û jê re bibêjin û ger bisekine û ez naxwazim wê bisînim bibêje, wê gavê dê li cem kalepîran pîreka birayê wî were cem wî û dê çarxa wî ji lingê wî derxîne û tu yî ser çavê wî bike û dê bersivê bide û bibêje: Ji zilamê ku mala birayê xwe ava nakere, wisa tê kirin. û li İsraîlê dê navê wî wekî yê çaroxa wê hatiye derxistin bêteban kirin. Dema ku zilaman bi hev re şer bikin, pîrekeyekî nêzik bibe û bona zilamê xwe xelas bike destê xwe dirêjî destiyê ku li zilamê wê dixe bike û ger bi cihê wî yê şermezariyê bigre, wê gavê tu yê destê pîrekê jê bike. Dê heyfa çavê te lê neyê. Dê kîsê te de mezin û biçûk bi du celebî wezin tune be. Divê li mala te mezin û biçûk du pîvek tune be. Bona ku li welatê Xwedayê te xudan dide te temena te dirêj bibe, divê wezna te tam û rast be. Dê pîveka te tam û rast be. Ji ber yên ku hemûyên van tiştan dikin, hemûyên ku neheqiyê dikin ji Xwedayê te xudan re mekruhin. Dema hûn ji Misrê derketin, tiştên ku amalek dirê de ji te re kirine, ka çawa rê derket pêrgîniya te û dema tu westayî bû, lêxistina wî yên ku li pey te mayîne, hemû lawazên li pey te ne di bîra xwe de bîne û ew ji Xwedê netirsiya. û dê wisa bibe ku li welatê ku Xwedayê te xudan bona ku tu ji xwe re bike milk bi mêrasî de te, dema Xwedayê te xudan bi dor û ber ji neyarên te ve aramiyê daye te, tu yê ji bin ezmanan ve bîranîna amalek paqij bike. Tu yê ji bîr neke. Beşa 26 û dê wisa bibe ku dema tu bikeve welatê ku Xwedayê te xudan bi mêrasî de te û dema tu wê ji xwe re bike milk û tê de rûnê, tu yê ji nûberê hemûya zadê axa ku tu ji cihê Xwedayê te xudan daye te de hev bigre û tu yê wê tê xeselikekê û tu yê here cihê ku Xwedayê te xudan bona ji navê wî re bibe şûnwar bijartiye. û tu yê here cem ye ku di wan rojan de kahîne û tu yê jê re bibêje: Ez îro ji Xwedayê te xudan re digihînim ku ez hatim welatê ku xudan bona bide me, ji bapîrên me re sondê dayîbû. û dê kahîn ji destê teselikê rayle û dê wê li ber pêşkeşîgeha Xwedayê te xudan deyne erdê. û tu yê li ber Xwedayê xwe xudan bersivê bide û wisa bibêje: Bavê min aramiyek koçer bû û bi hejmarî hindikî daket Misrê û li wir bû mêvan û li wir bû neteweyê xurt û bi hejmarî zêde. û Misrîyan ji me re bi xerabiyê kirin û me nizm kirin û xizmeta giran danîn ser me û me ji Xwedayê bapîrên xwe xudan re feryadê kirin û xudan dengê me bihîstin û zebûniya me û zehmeta me û tengasiya me dîtin. û xudan bi destê xurt û bi milê dirêjbûyî û bi toqînek mezin û bi elamet û niwezeyan me ji Misrê derxistin. û me anîn vê derê vî welatî, welatê ku jê şîr û hunguv de erike da me. û niha ya xudan, nûberê zadê axa ku te daye min avay, anîm. û tu yê wê deyne cem Xwedayê xwe xudan û li ber Xwedayê xwe xudan tu yê secde bikî. û tu û Lêwîyî û xerîbê ku di nav we de yî, hûn ê hemû qenciya ku Xwedayê te xudan daye te û maliyên te de kêfxweş bibin. Di sala sewemîn de, di sala cihêkirina dehekiyê de, dema te cihêkirina dehekiya zadê xwe qedand,
توی بده لوی خریب سوی و جنبیه و ده درین تده بخون و تیر ببن و تویلبر خدای خودان ببیجه لگورا همو امرین که تجمن را امر کربون تشتین پیروز جمالا خود درخستم و هم جواندام لوی و خریب و سوی و جنبیه جه امرین ته در نکتم و جبیر نکرم دماد شینا خود بوم جوه نخوارم و دما مندار بوم جه را نشتم و بونا مری جه ندام گوتنا خدای خودان گهداری کرم لگورا هر تشتی که تجمن را امر کرنه کرم جه شنوارا خوی پیروز جه ازمانان ولجر بنیره و نتوا خو اسرائیل و ولاته مینا که تجباپیر مره واد کربو دایمه ولاته که جه شیر و هنگف دایره که پیروز بکه ایروش خدای تا خودان کرنا وان زاگونان و دارازیان شتره امر دکن و تیوان به حمویا دل خو و به حمویا جان خو بگرن و بکن تیروش تصدیق کر که خدان خدای تی و توی درین وی ده بمشه و توی بزاگون و امر و دارازیان وی و بگرن و توی گوتنا وی گهداری بکه و خدان جی مینا کشتره گوتو بو ایرو تصدیق کر که تونتواوی خاصه بو وی که توی همو امر وی و بگرن و چاقی مینا که گوتو بو بونا توش خدای خودان را ببه نتویک پیروز ده تش همو نتوین که افراندنه ده پسفدانه ده و دناو دنگ ده و دمزنتیه ده سرطتر بکه بشا 27 و موسا و کالپیرین اسرائیل امر دان نتوی و گوتن به همو امره که ایرو جوار امر دکن بگره و ده او سابه روژا که هنج اردنی و درباسی ولاته که خدایی تا خودان دده تا ببن توی بونا خو کفرین مزن بچکینن و تویوان بکلسه و بکلس بکن و دما که تو درباس ببه توی همو گوتنین و زاگونه سروان بنویسینن دا که تو بکار به بکه و ولاته جه شیر و انگف دایرکن یه که ده خدایی تا خودان بده ته ولاته که مینا خدای باپیرین تا خودان جته رو وعد کریه و ده او سابه که دما اونجا اردنی و درباس ببن وان کفرین که ایرو جمرین وان لوه دکم و نلچیای اباله بچکینن و تویوان بکلسه و بکلس بکن و تویلور جه خدای خودان را پیشکشیگه جه کفران پیشکشیگه یکی آوا بکه توی سروان حالت اسن نده شغلاندن توی پیشکشیگه خدای خودان جه کفرین که نا تیه قوارتن چه بکه و توی سروی جه خدای خودان را پیشکشین شوفتاندن پیشکش بکن و توی پیشکشین خوشی پیشکش بکن اولور بخواه و توی البر خدای خودان و کف خوش به و توی سر کفران همو گوتنین و زاگونه زحف پاک نویس بنویسینن و موسا و کاینان لیویان به همویا اسرائیل را خوین و گوتن هش به و گهداری بکه یا اسرائیل تو ایروش بو نتوا خدای خودان و توی گوتنا خدای خودان گهداری بکه و امر و زاگونه وی ین که ایروش تر امر دکن بکن و موسا و روژه امر دا نتوی و گوت دما اونجا اردنه و درباس ببن بونا نتوی پیروز بکن ین که دل سر چیای گریزیمه بسکنن وانانه شیمعون و لوی و جهودا و ایشاکار و اوسف و بنیامین و ین که بونا نعلت بکن لسر چیای اباله بسکنن وانانه روبن، گاد و آشر و زبولون دان و نفتالی و ده لوی بدنگه کی بلند برسوه بدن همو ظلامین اسرائیل و ببیجن کار دسته و نرمنده کی ظلام که پوته قوارتی آنجی رجاندی ایکوش خدان را مکروح چه بکه آنجی بدزیکا بچکینه بلاب نعلت به و ده همونه تا برسوه بدن و آمین ببیجن یکو باوی خواه آنجی دایکا خواه بچوک ببینه بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن یکو جیه سینوره جیرانه خواه بگوهره بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن کی کو یکور جره درخینه بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن یکو مافی خریب سوی و جنبی خوار بکه بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن یکو بجنا باوی خوار را که و بلاب نعلت به جبر که داوا باوی خواه وکریه و ده همونه تا آمین ببیجن یکو به هر یک حیوانی را که و بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن یکو بخشکا خوی قیزا باوی خواه آنج قیزا دایکا خوی را که و بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن یکو بخوسیا خوار را که و بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن یکو بدزیک الجیرانه خواه بخواه بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن یکو بنا کشتنا ظلامه بسوش برتیل بستینه بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن یکو بنا کرنا گوتنین و زاگونه وان تصدیق نکه بلاب نعلت به و ده همونه تا آمین ببیجن
Beşa 28 Bona girtin û kirina hemû gotinên Xwedayê xwe xudan, ên ku îro jemrên wan didim te, ger tu bi qencî gotinên wî guhdarî bike, dê Xwedayê te xudan te li ser hemû neteweyên dinê veseretetir bike. û ger tu gotina Xwedayê xwe xudan guhdarî bike, dê hemû ev bereketan bi ser te ve werin û bigêjin te. Tu yê li bajêr bi bereket be û li beyerê bi bereket be. Dê hilbera bedena te û hilbera erdê te û hilberê heywanên te û golikên dewarên te û berxikên keriyên te bi bereket bin. Dê selika te û teşta te yê hevîrê bi bereket bin. Dema tu bikeve hundir, tu yê bereket be û dema tu derkeve tu yê bereket be. Dê xudan neyarên te yên ku li dijî te rabûne li ber te bişkînin. Dê li dijî te ji rêyekê vê derkevin û dê ji ber te ji heft rêyî ve birevin. Di embarên te de û di her tiştên ku tu yê destê xwe bavêjê de, dê xudan bereketê ser te ve emir bike û Xwedayê te xudan di welatê ku dide te dê te bereket bike. û ger tu bi emrên Xwedayê xwe xudan ve bigirin û ger tu di rêyên wî de bimeşe, mîna ku xudan son daye te, dê te bona xwe wekî neteweyekî pîroz bisekinîne. û hemû neteweyên erdê dê bibînin ku tu bi navê xudan ve tête bankirin û dê ji te bitirsin. û li welatê ku xudan bona bide te, ji bapîrên te re son dayîye dê xudan di hilbera bedena te de û di hilbera heywanên te de û di hilbera axa te de bona qenciyê zêdeyiyê bide te. Bona barana welatê te di wexta wê de bide, her karê destê te pîroz bike, dê xudan ezmanan xezîneya xwe yê qenc ji te re veke û tu yê bideyên bide gelek neteweyan û tu yê bideyên nestîne. û ger tu bona girtin û kirinê emrên Xwedayê xwe xudan, ên ku îro ji te re emir dikim guhdarî bike û bona qultiyê ji îlahên wekî din re bike û li pê wan bimeşe, ger tu ji hemû gotinên ku îro ji te re emir dikim bi rast an jî çepê ve çewt nebe, dê xudan te neke terî. Lê dê bike serî û tu yê hew serete bibe û tu yê nebebinî. Lê belê dê wisa be ku ger tu bona kirin û girtinê bi hemû emir û zagonên Xwedayê xwe xudan, ên ku îro ji te re emir dikim, gotina wî guhdarî neke, dê hemûya van naletan bi ser te ve werin û dê bigêjin te. Tu yê li bajêr bi nalet be û li beyerê bi nalet be. Dê selika te û teşta te yê hevîr bi nalet bin. Hilberê bedena te û hilberê axa te, golikên dewarên te û berxikên keriyên te dê bi nalet bin. Dema tu bikeve hundir tu yê bi nalet be û dema tu derkeve tu yê bi nalet be. Ji ber ku tevkarên xwe yê xerab dev ji min berda. Heta ku tu helaq bibe û heta ku tu bi zûyî tune bibe, di her karê ku tu bona kirinê destê xwe bavêje de, dê xudan nalet, şaştî û pekandinê bişîne li ser te. Heta ku teşser welatê ku tu bona ji xwe re bike milk diçê te biqedîne, dê xudan webayê bi te ve girê bide. Dê xudan bi weremê, bi tayê, bi nêmê û bi germiya ku dişewitîne ve, bi zivahiyê ve û bayê ku ji çolê tê ve û bi efnikê ve li te bixe û heta ku tu tune bibe, dê vana bera te bidin. û dê ezmanên ser serê te ne bibin tunç û erda ku dibin te de yî dê bibehesin. Dê xudan barana welatê te bike toz û qûm, heta ku tu helaq bibe, dê ji ezmanan ve dakevin ser te. Dê xudan telber neyarên te ve bide şikandin. Tu yê li dijî wan di rêyekê de derkeve û tu yê ji ber wan ji heft rêyî ve bireve û tu yê li hemû welatên dinê ve bibe beredayî. û dê laşê te ji hemû civîkên ezmanan re û ji heywanên hov yên erdê re bibe êm û kesî ku wan birevîne dê tu nebe. Dê xudan te bi qûnêra Misrê, ya ku tu nikarî çêbûnê jê bibîne û bi girêkan û bi gurîbûnê û bi xurê ve li te bixe. Dê xudan bi şêtbûnê û bi kortiyê û bi şaşbûna dil ve li te bixe. û zilamê kor çawa tariyê de bi alîkariya dest ve bimeşe, tu yê jî nîv rojê bi alîkariya dest ve bimeşe û tu yê di rêyên xwe de serfiraz nebe. û hew tu yê her tim di tengasiyê de hatiye hiştin û hatiye tazîkirin be û dê kesî ku te xelas bike tu nebe. Tu yê pîrekekê re dergîstî bibe û dê zilamekî din pê re rakeve. Tu yê xanî ava bike û tu yê tê de rûnenê. Tu yê rez biçikîne û fêdayê nebîne. Dê li ber çavê te gayê te bê te serjêkirin û tu yê ji wê nexwe. Dê kerê te bi zorê ji ber te bê te raştin û dê ji te re şûnda neyê dayîn. Dê dewarên te bidin neyarên te û bona te tu kesê ku xelas bike dê tu nebe. Dê law û qîzên te bidin destê neteweyek din û dê çavên te bibînin û tumiya rojê de bi bêrîkirina wan ve bitefin û dê tu tij destê te ve neyê.
ده همو هلبری زویات و همویا کدات نتوه کو تپه نزانه ده بخون و هاو توی تم ده تنگاسی ده بیتشتن و بیت عجقاندن. جبر تشتن کچاوین تا دیتنه توی دین ببه. تچونگین تا ده و دشقین تا ده جنافکوی لنگین تا حتی سری تا ده خودان بقونی را خراب یا که تنک اربجه چیبونه بینه لطبخه. ده خودان تا اقرالک تو دین سرخو باجو ناو نتوه که تو و باپیرن تا هم پی نزانن ولور کور و دار تیج ایلایم وکی دن را قلتیه بکه. و توید ناو همون نتوهن که خودان تا بشینه ناوانده ببه تشته شاشکری متلوک و قرفوکی. توی گلکی توه ببه زویه و هندکی بدهب. جبر که ده کلی و بخواه و بقدینه. توی رزان داینه و تمار بکه لبله توی خمره و نخواه. توی تریجی ندهب. جبر که ده کرمان بخون. ده همون سینورن تده دارین تی زیتونه هبن. لبله توی رون دخواه ده نده. جبر که دارین تین زیتونه ده میوان خو بوشینن. ده لا و قیزن تابن لبله ده نبنین تا. جبر که ده هرن دیلتیه. ده کلی دور لحمو دارین تا و هلبرا زویات تا بگرن. خریبه کدنا ودهی هر کج ته سرطاتر به ده زیداتر سرطاتر به و ته هر کو بجر و بچه ته هنجی بجر و بچه. او بدین بده تا و ته بدین ندوی. او ببه سری و ته ببه تری. و ده هموی وان نالتان بسر ته ورن و حتی که طلاق ببه ده برا ته بدن و بگیجن ته. جبر که تبونا که بزاگون و امرین وی این کشتر امر کرنه بگرن تا گوتنا خدای خو خودان گهداری نکر. و ده ویل سر ته و آبا دین لسر نجاده ته ببن نشانک و نوازه. مادم که تجبر زیده یا هر تشتیش خدای خو خودان را بکیف خوشی و بشابونا دل قلتیه نکر جنایرین ته ین که خودان اشتره بشینن را توید برچیبونه ده و ده تیبونه ده و تازیبونه ده و ده هر جلبه تونبونه ده قلتیه بکه و حتی که تحلاق بکه ده نیره اصل سر هستیه تا بخه ده خدانش دور و جسره دنه نتوه که نتوه که توی زمانه فهم نکه مینا که قرتل بفره ده بینه سرته نتوه که وجه تند یا شخصا کسی پیربوی را حرمت ناکه و دلیوان بزاروکان را ناشوته و حتی که تحلاق بکه ده هلبری حیوانی ته و هلبری زویه تا بخوه و حتی که طبقه دینه ده اشتره گنم خمرانو و رون و چلکن حیوان انته و چلکن می انته نهیلن و حتی که لحمو ولات تا دیوار انته یم بلند و قایم این کتبان اولانه بکوین ده لحمو باجار انته دول تا بگرن و الولات که خدای تا خدام دایته ده لحمو باجار انته دول تا بگرن و دورگرتنا که نهر انته زوره بدن تا و تنگاسی ده توی هلبرا بدن خواه گوشته لا و قیزن خواه ین کو خدای تا خدان دانه تا بخون. دنا و ده چاوه زلامه کو نازک و زحف نارینه دل دجی برای خواه و دجی جناوی یا کد حنبزاوی دی و دجی زاروکن خواه ین کو جبر ماینه خراب به و دورگرتنا کو نهرین تا لحمو باجارین تا ده زورید ده تا و تنگاسیه ده جبر کو تو تشنمه دج گوشته زاروکن خواه ایکو او دخواه نده توین جوان. چاوه پیرکا نازک و نارین یا کجبر نازک بون و نارنتیا خو نه علمیه که نافکوی لنگه خو دین عرده دل دجی میره خوی ده حنبزاوه دهی ول دجی لاوه وی ول دجی قیزاوه ول دجی زاروکه که نوش رحماوه بوی ول دجی زاروکن که ده بین دنیا خراب به جبر که ده دورگرتنا که نیارن ته دل باجارن ته ده زوره بدن ته و تنگاسیه ده جبر هر توره تنبونه دیوان به دزیکا بخون بونا کج ناوه خدانه خو خدام به مزنتی و هبت بترسه گرتو بونا کو وان بکن به همو گوتنیم و زاگونه این کد و پیرتکی ده نویساندنه نگرن و گاوه ده خدان آسیوین ته و آسیوین نجاده ته بکن تشتکی شاشکری بکن آسیوین بدوماهی و مزن و نخوشین خراب و بدوماهیک و ده همو نخوشی مصری این که تجوان ده ترسیان ده دیسا بینه سرته و ده بتبه بزلقن و حتی که طلاق ببه خدان هر نخوشی و هر آسیبین که دوی پیرتکا زاگونه ده نادنه نویساندن جی بینن سرته و هونه به حجماری هندک بین بردان لبله هند زدهیه ده قاسی سترکن عزمانان بون جبر که و گوتنا خدای خو خدان گهداری نکرن و ده او سببه که جبر که قنجیه بوه دکن و زده دکن خدان چاو کیف خوش بوبه جبر که ده و علاق بکن و تنه بکن جی ده خدان اوسا کیف خوش به و هونه سر ولاته که بناش خوره بکن ملک دکبینه بین قطاندن و ده خدان وجنیچکه که عرده حتی نیچکه دن دناف همون توان ده بلاو بکن
Ulwer têjdar re ji kevir re ji îlayên wekî din ên ku bapîrên te pê nizanibûn re qultiyê bikin. û tu yê di nav neteweyan de rehetiyê nebîne û dê bona navkeya lingê te cihê rawestinê tu nebe û dê xudan li wir dilekî dilerize tefandina çav û bêdermaniya can bidin te û dê li ber te jiyana te di hejandinê de be û tu yê bi şev û roj bitirse. Tu yê bi jiyana xwe ve ewle nebe. Ji ber tirsa ku dilê te dagirtiye û ji ber her tiştên ku çavên te dîtine tu yê sibehê xwezîka êvar bibe bibêje û êvarî xwezîka sibeh bibe bibêje. û rêya ku ji te re êdî tu yê carekî din wê nebîne gotime dê xudan dîsa bi keştiyan te bîne Misrê û li wir hûn ê xwebdîl û cariyetiyê ji neyarên xwe re derxînin firotinê û kesî ku we bistîne dê tu nebe. Beşa bîst û nehan. Xeynî peymana ku xudan li Horebê bilawên İsraîl re kiribû, gotina peymana ku bona li welatê Moabê bi wan re deyne ji Musa re emir kiriye evin. û Musa bangê hemûya İsraîlê kirin û ji wan re gotin. Hemû tiştên ku xudan li welatê Misrê li ber çavên we ji Firavûn re û ji hemû qulên wî re û ji hemûya welatê wî re kirine, ceribandinên mezin ên ku çavên we dîtine, elametan û wan niwazeyên mezin we dîtin. Lêbelê heta niha xudan bona zanînê dil û bona dîtinê çavan û bona bihîstinê guh nedan we. û çel salî we çolê de meşandim. Kincê we ser we kevin nebû û dilingê we de çaroxa te kevin nebû. Bona ku hûn bizanibin xwedayê we xudan ezim, wenan nexwarin û xemr û alkolên din ve nexwarin. û dema hûn hatin vî cihî Sîhonê qiralê Heşbonê û Ogê qiralê Başanê li dijî me bona cengê derketin û melwan xistin û me welatên wan stendin û wê bi mêrasîdan Rûbeniyan û Gadiyan û neviyê Ezbeta manaşiyan. Bo vê yekê bona ku hûn di her tiştî de serfiraz bin gotinê vê peymanê bigirin û wan bikin. Îroj hûn serekên we, kalepîrên we û pêşhatiyên we, hemûyên zilamên İsraîlê, zarokên we, pîrekên we û xerîbên ku di hundirê qesrên we de ne, ji yê ku êzingê we jê dike heta yê ku ava we dikişîne, hûn gişt li ber xwedayê xwe xudan vesekinîne. Da ku tu bikeve peymana xwedayê xwe xudan û sonda ku xwedayê te xudan îroj bi te re dike û bila îroj te bona xwe bi neteweyî bisekinîne û wekî ji te re gotiye û mîna ku ji bapîrên te re ji İbrahîm, İshak û Yaqûb re sond daye bila ji te re bibe xwedê. Waz vê peymanê û vê sondê ne tenê bi we re. Lêbelê ez biyên ku îroj bi me re li ber xwedayê me xudan û biyên ku îroj bi me re li vir nesekînînê re jî dikim. Ji ber hûn pê dizanin ku em çawa li welatê Misrê rûdiniştin û çawa ji nav neteweyên ku em ji nav wan ve derbas bûn derbas bûyîne. û we tiştên wanî mekruh û putên wanî dar û kevir, zîb û zêrên ku di nav wan de bûn dîtin. Da ku bila di nav wan de zilamek an jî pîrekek, an jî eşîrek, an jî ezbetek nebe ku bona îroj here û ji îlayên wan re qulitiyê bikin. Dilê wî ji xwedayê me xudan ve vegere û bila di nav we de riha ku ziravik an jî pelînê dide tu nebe. û bila nebe ku dema gotinên vê sondê bibihîze, bila bi gotina ez çi qas di enyada dilê xwe de bimeşim, bona ter û hişk pev re tune bike, bila dilê xwe de xwe pîroz neke. Dê xuda nexwaze lê biborîne. Lêbelê dê wê gavê çavnebarî û hêrsa xudan dê li dijî wî zilamî xurî bide û hemûya naletên ku li vê pîrtikê de nivîsandine dê ser wî dakevin û dê xudan navê wî ji bin ezmanan ve paqij bike. û dê xudan li gora hemû naletên peymana ku di vê pîrtikê de nivîsandîne wî bona asî wê ji hemû ezbetên İsraîlê ve cuda bike. û nifşeya ku were lawên wê yên ku dêl pê we rabin û biyanê ku ji welatekî dûr ve were asîwên vî welatî û nexweşiyên ku xudan wan şandine û dema bibînin ku wekî xirabûna Adma û Tiseboîm û Sodom û Gomoraya ku xudan de hêrsa xwe de wê bi serî û binî kiriye, hemû welatê wî bi kevkurt û xwe û bi şewate û nayê çandin û berê nade û tê de giyayê hêşîn şîn nayê, dê hemûyên neteweyan jî biaxivin û bibêjin. Gelo çima xudan veya vî welatî kir û xweyda vê hêrsa mezin gelo ji ber çi ye? Dê wê çaxê bibêjin. Ji ber dev ji peymana ku xwedayê bapîrê xwe xudan dema wan ji Misrê derxistin bi wan re kiribûn berdan. û çûn û ji îlahiyên ku bi wan nizanin û ji wan re bi parî nehatine dayîn re qultiyê kirin û ji wan re secde kirin. û bona hemû naletên di vê pîrtikê de nivîsandîne bîne serê vî welatî, hêrsa xudan li dijî wê sor bû.
و خدان به حرسه و بخزبه و بحرسان مزن وان جوالات وان و قطاندن و میناکو ایرو جوسه وان آویتن ولات کیدن. تشتن و شرطیین خدایم خدانن. لبله حچی تشتن که بونا هم همو گوتنن و زاگونه بکن حتیه درکتنی هولی آبادین ین منه و ین لاوین منه. بشاسی امین. همو وان تشتان برکت و نعلتا کدانی مبرته دما ور سرته و دماد ناو همون نتوین که خدای تا خدان تا آجوتی ناوانده تو اند بیرا خود بینن و وگره خدای خو خدان و تو و لاوین تا لگور هر تشتن که ایرو جمره وان تدکم دما تو گوتناوی به همو دل و جان خو گهداری بکی ده و سابه که ده خدای تا خدان سرگونا تا وگرینه و البر تا بکه و ده وگره و ده خدای تا خدان تش همون نتوین که تلوان بلاف کرنه بده هف. ین تا این که هاتنا آجوتن گرلنیچکی عزمانان جیبن ده خدای تا خدان تجور بده هف و تجور رایله و ده خدای تا خدان تبین ولاته که باپیرین تج خوره کرنه ملک و تیوش خوره بکه ملک و ده اشتر قنجیه که بکه و ده تج باپیرین تزیده تر پر بکه و بونا که تجبو به همو دل و جانه خواه جو خدای خواه خدان و حزب که بجی ده خدای تا خدان دلی تا و دلی نجاده تا سنت بکه و ده خدای تا خدان هموی انوان نعلتان دین سر نیارین تا ین که تعدیل تا کرنه و ین که جتا دکه رحن و توی وگره و گوتنا خدان گهداری بکه و به همو امرین که ایرول تا امر دکن بکن و خدای تا خدان بونا کشتره با قنجی ده هر کاری دسته تا ده هلبره بدن تا ده و ده هلبره حیوان تا ده و ده هلبره آخا تا ده تا برکت بکه جبر که بوناش تره با قنجی ده خدان جبر تا کیف خوش به چاو کشبر با پیرن تا کیف خوش بو گرتبونا گرتنا امر و زاگون خدای خو خدان این که دوی پیرتکا زاگون ده نویسان دینه گوتنا و گهداری بکه گرتب حمود دل و جان خو وگره خدای خو خدان جبر او امره که ایرو جلته دکم بونا تا نزوره وشته ندوره او نل عزمانه که تو ببیجه کاکی ده بونا ملکش عزمانان و بونامه و بینه و بمره بده بیستن که اموی بکن و او نش بحره و ده تره که تو بیجه کاکی ده بونامه درباسی آلیه دنی بحره به و بونامه و بینه و بمره بده بیستن که اموی بکن لبله بونا که تو بکه او گوتن زاف نزیکی ته ده دوه ته و دل ته دی بنره از ایرو جیان و قنجی و مرن و خرابی داتینم برته جبر که ایروش اشتر جخدای خو خدان و حسکرنه و درین وی ده مشاندنه و به امر و زاگون و دارازین وی گرتنه امر دکم دا که تو بجی و زیده بی و الولاته که بونا تشخوره بکه ملک تو دچه بلا خدای تا خدان تا پیروز بکه لیبله گر دلی تا بزیوره و تو گهداری نکه و خوپه و برده و ج الهیم وکی دن را سجده بکه و گر تو قلتی جوان را بکه از ایرو اشتره دگهینم که محقاقونه تنبن لولاته که بوناش خوره بکن ملک و نج اردنه درباس ببن و بکفنه ده تمنا دریج نبه از ایروش عرض و عزمانان لدجی و شعده دگرم که جیان و مرنه و برکت و نعلت دانیم برته جبو وی که جیانی هل بجیره دا که بوناش خدای خو خدان حزب که گوتناوی گهداری بکه و بونا که پیر گریدایی بمینه تو و نجاده ته بلا بجین جبر که جیانا ته و درجی روژین ته اوه دا که تلولاته که خدان بونا بده با پیرن تج براهیم اسحاق و عقوب را بونا که بده وان سنده دایی رونه بشاسی و یکان و موسا چو و وان گوتنانج حمویا اسرائیل را گوتن و جوان را گوتن از ای روش 120 سالیمه ایدی بونا در کتنو کتنه قدرتا من نینه و خدان جمن را تویجوه اردنه و درباس نبه گوت یکو دیش برته و درباس به خدای تا خدانه یکو دیش پیشیاته و وان گلان حلاق بکه اوه و توی ملکه وان رایجن و مینا که خدان گوتیه یکوش پیشیاته و درباس ببه یشویه و خدان جه قرالین آمورین که وان حلاق کرنه ره وکیش سیون و اوگره و الولات وان ره کرنه دیش وانا ره جی بکه و ده خدان لبر و وان بدن دست و الگورا همو امره کجوره امر کرمه و نلوان بکن خورد بن و بدل بن مترسن و جوجه وان بیزار نبن جبر یک کبتر دمشه خدای تا خدانه تلوالایی درناخه و درشته برناده و موسا بانگی شکر و البر چاوه همویا اسرائیل جیره گوت خورد به و دلاویر به جبر که تیوه نتویره بکه ولاته که خدان بنا بدوان جبا پیرن تر سون دایه
و تو مراسیل وان پار بکه و یکود پیشیا ته ده دمشه خدا نه او ابتره به تلوالایی درناخه و درشته برناده مترسه و نکوه بیزاریه و موسا و زاگونه نویساند و ویدا لاوین لیوی این که صندوقا پیمان یا خدان دکشینن کاهینان و همو کالپیرین اسرائیله و موسا امر داوان و گوت پاشی هر 7 سالی ددمکی اشکره یا سالا روسپیتیه ده ده ججنا هایمیان ده همویا اسرائیل لبر خدایت خدان دما بونال جیه کوی هلبجارتیه ده خویانی باوره ده زاگونه لبر همویا اسرائیل جبو که بگوهن خواه ببیزن توی جوان را بخوینه نتوی زلامان و پیرکان و زاروکان و خریبن ته ین کد باجارن ته ده نه بجوینن دا که بلا ببیزن و هیم ببن و بلاش خدای و خدان و بترسن و بونا کرنا همو گوتنین و زاگونه بلا پی بگرن و لاوین این که پی نزانن جی بلا ببیزن و الولاته که هم بوناش خواه بکن ملک هنجا اردنه و درباسی وی دبنه ده همو روژن که هنیله بجین ده بلا جهینش خدای ما خدان و ترسینه ببن و خدان جه موسا را گوت آوای روژن که توی بمره نزیک دبن بانگیه شو بکه و بونا که از امر بدموی ده چادر جواندنه ده آماده ببن و موسا و یشو چون و چادر جواندنه ده آماده بون و خدان ده چادر ده ستونا اوران ده خویانی بو و ستونا اوره لسر دریه چادر ده سکنی و خدان جه موسا را گوت آوای توی باپیرن خور راکوه و ده اف نتوه رابه لپی الهیم بیان این ولاته که بناد ناوان ده بنده چنه ده زنه بکن و ده جمن بردن و ده پیمانا که بوان را کرمه خراب بکن و ده او روژل ده جوان حرسا من سور به و از ده جوان بردم و از وجه خوشوان وشیرم و بین خوارن و بقدن و ده زاف خرابی و تنگاسی بگه جوان و ده او و روژه بجن ما نجبر که خدای من ند ناو مده او خرابی گیشتن مه وجبر همو خرابیا که بیلاین وکیدن وگره وکرنه از او روژه محقق وجه خو وشیرم اونها بنا خو و قصیده بنویسینن و هینی لاوین اسرائیل بکه بخده و وان دا که بلا او قصیده ال دجی لاوین اسرائیل بنا من ببه شعده جبر که از وان بینم ولاته که جه شیر و هنگف دارکن ای که جباپیر وان را سند خوارمه و دما بخون و تیر ببن و قلو ببن ده بزیورنی لاوین وکیدن و جوان را قلوتیه بکن و ده من بچوک ببینن و پیمان من خراب بکن و ده او سابه که دما زاف خرابی و تنگاسی بگه جوان ده اف قصیده لبروان شعدبوین برسبه بده جبر که ده دوین نجادن وان ده نه اجبیر کرن جبر بری که از وان ببین ولاته که سونده دایمه ایروش از بگمرشیه که ده فکرن و رز دکن و دزانم و او روژه موسا و قصیده نویساند و هینی لاوین اسرائیل کرن و امر لیشوی لاوینون وکر و گوت خورد به و بدل به جبر که تویوان ببین ولاته که جلاوین اسرائیل رسون دایمه و از ابتره بم و او سابو که موسا حتی همو گوتنین و زاگونه تمام ببین دما وان ده پیرتوکه که ده نویساندن قداند موسا امر دا لویین که صندوقا پیمانه یا خدان دکشینن و گوت و پیرتوکا زاگونه رایلن و الجم صندوقا خدای و خدان بونا کل دجی تبه شعده دینن جبر که از بسرهلدانا ته و هسته حشک و دزانم آوای ایروش هندنا وده دجیم لیهون لدج خدا ناسه بون و نپاشی مرنا من چه قاسی زدهی ببناسه همو کالپیرین از بیتین خواه و پیشهاتین خواه لجم من بجوینن و بونا که بلا گوین خواه ببیزن از وان گوتنان جوان را ببیجم و از لدج وان عرض و عزمانان شعده بگرم یعنی از دزانم که و نپاشی مرنا من به تومی خراب بن و جریا که امره الواد کم چوت ببن و دید روژن داوین ده خرابی پیرگینیا و بکن جبر که هونه بکارین دستین خواه بنا خودم به حرس بکن هونه یا که چاوی ده خرابه بکن و موسا حتی گوتنین و قصیده تمام بون وانجا حمویا جواکا اسرائیلی ره بنا که بگوین خواه ببیزن گوتن بشاسی و دودیان یا ازمانو گوه بدن و از بیجم و بلا عرض گوتنین دوی من ببهیزه ده فرکرنا من مینا باران دلوب ببه ده گوتنا من بکوه مینا خوناوه مینا سر چیمنان باران سوک و سر گیایان مینا رجنیان جبر که از ناوه خودم بدم بانک کرن مزنتیه بدم خدای مه او زناره کاره تومیه جبر که همو ریم وی حقن خدای دلسوزیه و نحقیه ناکه یکو دلسوز و راست اوه لدجی وی فسادیه کرن نلاوین وینه شرماوانن نفشه خوار و عکسن
Ya neteva bê aqil û bê hikmet. Ma hûn vê berdelat din xudan. Ma bavêtê ku xwediyê te ye ne ew e. Te afirand û te zeximand. Rojên kem bînin bîra xwe. Bala xwe bidin salên gelek nifşeyan. Ji bavê xwe bipirse, dê ji te re bigîne. Ji kalepîrên xwe bipirse, dê ji te re bibêjin. Dema yê bilind mêrasên neteweyan par bike, dema zarokên mirovan cihê kirin, li gora hejmara lawên İsraîl sînorên neteweyan danîn. Ji ber ku para xudan netewa wî ye. Aqub para mêrasa wî ye. Wîlwarekî ziwa û çolekî tenha û di ûre de dît. Dor lê girt û ser re girt, mîna bîboka çavê xwe wî parast. Mîna qertela ku tevgerê tîne hêlîna xwe û ser çêlikên xwe baskan diçerpîne, baskên xwe raxistin û wan rahiştin, wan li ser baskên xwe ve kiçandin. Tena xwe xudan rê nîşanî wan kirin û tevî wî îlayên biyan tu nebûn. Wî li ser bilindayiyên erdê ve swar kir û berê zeviyê xwar û ji zinarê bi wî hunguv û ji kevirê çeqmaqê rûn damêtandin. Tevî bezên berxikan, dewên çêlekan û şîrên mîhan û bi genimê herî qenc re ji cinsê başanê beranan û nêriyan te xwarin û teşxwîna tiriyan xemrê vexwar. Lêbeleyê şîr û qelew bû û şûn de avêt. Tu qelew bû, qalind bû û te bez girt. Wê çaxê dev ji xwedayê ku xwe afirandiye berda û zinarê xelasiya xwe biçûk dît. Bi îlayên biyan re çavnebartiyê lê kirin. Bi tiştê mekruh ve wî hêrs kirin. Ji cinên ku nexwedane, ji îlayên ku pê nizanin, îlayên wan demên dawîn derketine, ên ku bapîrên we ji wan natirsin re qurban kirin. Te zinarê ku te qewimandiye ji bîra xwe ve derxist û te xwedayê ku te afirandiye ji bîr kir. û xudan dît û ji wan kerihî, ji ber ku law û qîzên wî wî hêrs kirin. û got, ez ê wece xwe ji wan veşêrim. Ka dawiya wan çawa dibe ez bibînim. Ji ber ku ew nifşeyek zaf eksin. Lawên ku di wan de dilsozî nîne ne. Biyê ku ne xwedê ye, çavnebartiyê li min kirin. Bi tiştên nerast min hêrs kirin. Ez ê jî biyên ku ne netewim ve çavnebartiyê li wan bikim, bi neteweyek bê aqil wan hêrs bikim. Ji ber ku di hêrsa min de pêtek bi agir veket û heta binê warê miriyan dişewite û erdê û berê dixwe û diqedîne û bingehên çiyayan pê dixe. Ez ê xerabiyan ser wan kom bikim. Ez ê tîrên xwe li dijî wan biqedînim. Dê ji xelayê biqedin û bi germa bi agir û dê bi helaqa tal ve bên xwarin û qedandin û ez ê jehrayên ku ji erdê ve xîj dibin û diranên cenaweran bişînim dijî wan. Hem yê egît, him jî qîzê, zarokê pesîrê de û zilamê porspî dê ji derve şûr û ji hundir jî toqîn biqelayînin. Min ê bigota ez wan bi dûr ve belav bikim, ji nava mirovan bîranînên wan rakim. Ger ez ji hêrsa neyarê xwe ve netirsiyama, bona ku bila neyar çewt fêm nekin û nebêjin, yê ku hemûyên vana kirine ne xudan e, destê me seretetir bû. Ji ber ku ew neteweyek wisa ye ku şîretên wan nîne û di wan de fêmkarî nîne. Xwezîka bi zanyar bibûna, vêya fêm bikirina, dawiya xwe bifikirana. Ger zinarên wan nefrotiba û xudan wan nedaba dest, ma çawa zilamek bera pê 1000 kesî da û 2 kes 1000 kesî direvandin? Ji ber ku zinarê wan ne mîna zinarê me ye. Yê derheqê vê yekê de daraziyê daye jî neyarê me ye. Ji ber ku mêwa wan ji mêwa Sodomê û ji zeviyê Gomorrayê ne. Tiriyên wan tiriyê ziravikê ne. Goşiyên wan talin. Xemra wan jehra maran û jehra margîskan ya ku dikuje ye. Ma ev tişt li cem min neveşartî û di nav xezineyê min de nemor kiriye. Dema lingên wan bişemtin, tol û cezayên min in. Ji ber ku roja wanî qedayê nêzik e û tiştên ku werin serên wan dê zû werin. Ji ber ku dê xudan serveriyên netewa xwe bike û dema bibîne ku hêza wan diçike, zilamê dîl û azad nemaye, dê dilê wî li qulên xwe ve bişewte. û dê ew bibêje. Zinarê ku xwe spartine, îlayên wan kal ku derê ne? De bila rabin û alîkariyê were bikin. Bila ser were bibin rûpişt. Yên ku rûnê qurbanên xwe dixwe, xemra pêşkeşiyên xwe yên rijandinê vedixwe. Niha bibînin ku ez ewim û li cem min îlah nîne. Ez dikujim û ez divejînim. Ez birîndar dikim û ez baş dikim. û kesî ku ji destê min ve xelas bike nîne. Ji ber ku ez destê xwe ber bi ezmanan vera dikim û dibêjim. Bona heqê hebûna minî abadîn. Ger ez şûrê xwe yî brûskan davêje tûj bikim û serveriyê bigirim destê xwe, ez ê ji neyarên xwe ve tolê hildim û ez ê bidim yên ku ji min ve dikerihin. Ji xwîna yên ku hatine kuştin û hatine dîlkirin ji serê serokên neyaran, ez ê tîrên xwe bi xwînê ve serxweş bikim
û dê şûrê min goşt bixwe. Ya gelno, bi netewa wî re kêfxweş bibin, ji ber ku dê tola xwînên qulên xwe hilde û dê bi tolhildanê bersivê bide neyarên xwe û dê bona welatê xwe bona netewa xwe kefaretê bike. û Musa tevî Hoşeyayê lawên nûn hat û hemû gotinên vê qesîdeyê bi gel ve dan bîstin û got. û Musa ji hemûya İsraîlê re gotina hemûyên van gotinan qedand. û ji wan re gotin, dilê xwe bixin hemû gotinên vê zagona ku hûn ê bona bigirin û bikin ji lawên xwe re emir bikin, hemû gotinên ku îroj ez ji we re şadeyiyê dikim. Ji ber ku ew bona we ne tiştekî vala ye, ji ber ku ev jiyana we ye. û li welatê ku hûn bona ji xwe re bikin milk ji Ürdünê ve derbas dibinê, dê temena we bi vêya ve dirêj be. û Xudan di heman rojê de bi Musa re axivî û got, hilkişe vî çiyayê neboye, çiyayê abarî me, yê ku li hemberî Erîhayê li welatê Moabeyî û welatê Kenanê yê ku ez bi milkî didim lawên İsraîl bibîne. û mîna ku birayê te Harûn li çiyayê horê mir û beşdarî neteweya xwe bû, tu jî li çiyayê ku tu yê hilkişê de bimre û beşdarî netewa xwe bibe. Ji ber ku li çola Tisînê di avên Merîba Kadeşê de wednav lawên İsraîl de êrişî min kirin. Ji ber ku wednav lawên İsraîl de min pîroz nekirin. Ji ber ku tu yê ji hember ve welat bibîne û tu yê nekeve wir, welatê ku ez didim lawên İsraîl. Beşa sî û sisêyan. û duaya xêrê ya ku zilamê Xwedê Musa berî mirna xwe ji lawên İsraîl re xwendiye ev e. û got, Xudan ji Sînayê ve hat û ji wan re ji Seyrê ve derket. Ji çiyayê Paranê ve biriqî û ji nav 10,000 pîroz ve hat. Bona wan laliyê wî yê rastê fermana biagir hebû. Belê, ew ji gelê xwe hez dike. Hemû pîrozên wî destê te dene. We ew li cem lingê te rûniştin, dê herek ji gotinên te ve rayilin. Bona civaka Aqub mêrasî, Musa emrê zagonekê ilme kirin. û wekî hemû ezbetên İsraîlê pev re bin, dema serekên netewê civiyan, ew li Yeşûrûnê qiral bû. Bila Rûben bijî û nemre, bila zilamên wî bi hecmarî kêm nebin, ya ku bona cihûda ev e û got. Ya Xudan, dengê cihûda bibêze, wî bîne nav netewa wî, bona xwe bi destên xwe ve şer kir û tu yê li dijî neyarên wî ji wî re alîkar be. û bona li wî got, Tummîmîn û Ûrîmîna te ji bo qulê te yî dilsoz yê ku Telmasayê wî ceriband û di avên Merîba de pêrê ketî keftûlev têne. Ew di derheqê bavê xwe de û di derheqê dayîka xwe de wan nedîtim got û birayên xwe nas nekirin û ji lawên xwe ve nezan bû. Ji ber ku bi gotina te ve girtin û peymana te diparêzin. Ew ê daraziyên te hînî Aqub û zagona te hînî İsraîlê bikin û dê bixurê deynin ber te û hemû pêşkeşiya şewtandinê deynin ser pêşkeşîgeha te. Ya Xudan, malê wî pîroz bike û ji karê destê wî ve razî be. Pişta yên ku li dijî wî rabûne û jê dikerihin, bona ku carekî din ranebin bişkîne. Bona Benyamîn got, evîndara Xudan, dê li cem wî di ewlekariyê de rûne. Di tûmiya rojê de wê dixwimîne û di nav sermilên wî de rûdine. û bona Yusuf got, ji aliyê Xudan ve welatê wî bi tiştên bi rûmet ên ezmanan bi xunavê û di kuraniya ku li jê radikevin. û bi tiştên zadê rojê ên bi qîmet û bi tiştên bi rûmet ên ku mehan wan ava kirine. û bi tiştên qenc ên çiyayên qedîm û bi tiştên girên abadîn yên bi qîmet û bi tiştên erdê ên bi qîmet û bi tijîbûna wan û bila bi razîbûna yê ku li devîgehê ye pîroz be. Bila bereket were ser serê Yusuf, ser serê yên ku ji birayê xwe ve cuda ye. Ganêrê ku peşiyê bûyiye rewnaqiya wî ye û qiloçên wî qiloçên dewarê kov e. Bi wan ve neteweyan pev re dê nişkên dinê qiloç bikin û ew 10,000 Efraîmin û ew 1000 Manaşeyê ne. û bona Zebûlûn got, ya Zebûlûn, tu bi derketina xwe ve û ya İşşakar, tu bi çadırên xwe ve kêfxweş bin. Dê neteweyan bangî çiyê bikin, dê li wir qurbanên xwe yî çêbûnê pêşkeş bikin. Ji ber ku dê zêdeyiya behrê û xezîneyên veşartî yên qûmê bimêjin. û bona Gad got, yê ku Gadê fireh bike bila pîroz be. Mîna şerêmê rûdinê, milê wê û serê wê jî diperçiqîne. û bona xwe beşa pêşîn hilbijart, ji ber parayê ku zagonê datîne li wir hatibû veşartin û bi serekên netewê ve hatin. Dadiya Xudan û daraziyên wî bi İsraîlê re anîn cih. û bona Dan got, Dan çêlika şêrê ye, yê ku ji başanê ve êriş dike. û bona Naftalî got,
Ya Naftalya bereketa Xudan ve tijî bexş û têr. Tu rojilat û başûr ji xwe re bike milk. û bona Aşer got: Bila Aşer bila wan re pîroz be, bila ji birayên xwe re meqbûl be û lingê xwe di rûnê de dakin. Tê çilmêreyên te yên deriyên hesin û tunc bin û rojên te çawa bin dê quweta te wisa be. Ya Yeşurun, bona alîkariya te yê wekî Xwedê yê ku bi mezinaya xwe li erşê û bi mezinaya xwe li ewran swar bibe nîne. Cihê ku tu xwe bistirîne, Xwedayê ku qedîm e û bazûyên abadîn te dikişînin û neyar ji ber te ve qewirand û helaq bike got. û li warê genim û qemran nû de tena xwe çavkaniya Aqub İsrail de ewlekariyê derûdine. Ezmanên wî ji xûnavê dilop dikin. Ya İsrail, netewa ku ji aliyê Xudanê ku mertala alîkariya xwe û şûrê mezintiya xwe ve hatiye xelas kirin. Tu çi qas dilxweşî? Mawekî te kê heye? û dê neyarên te çaplûsiyê li te bikin û tu yê cihên wan yên bilind bipelixîne. Beşasî û çaran û Musa ji deştên Moabê ilkişiya girê pîskaya çiyayê nebû, ya ku li hemberî Erîhayê ye. û Xudan welêt heta danê hemûya Gîleadê û hemûya Naftaliyê û welatê Efraîm û Manaşeyê û heta behra rojhilatê hemûya welatê Cihûdayê û başûrê û heta Tisoara tejnaya newala Erîhayê ya ku bajarekî xurmeyê rêwî dan. û Xudan jê re got: Welatê ku ji Birahîm re, ji Îshaq û Aqub re bi gotina ez ê bidim nîjada te sond xwarime ev e. Min wê bi çavên te ve nîşanî te dan. Lêbelê tu yê derbasî wê derê nebe. û li gora gotina Xudan qulê Xuda Musa li wir li welatê Moabê mir. û li welatê Moabê li newala ku li hemberî bey Taorê wî binax kir. Lêbelê heta îroj tu kes gora wî nizanin. û dema Musa mir 120 salî bû. Çavê wî qes nebû û quweta wî kêm nebû. û layên İsraîl di deşta Moabê de 30 rojî ji Musa re giriyan û bona Musa rojên şîn û giriyê temam bûn. û Yeşûyê lawê nûn bi rihê hikmetê ve tijî bû, ji ber ku Musa destê xwe danîbûn ser wî û lawên İsraîl li wî guhdarî dikirin û wekî ku Xudan emir dabû Musa dikirin. Lêbelê êdî li İsraîlê pêxemberekî mîna Musa yê ku Xudan rû bi rû dizane derneket. û Xudan ew ji bona ku li welatê Misrê ji Firavûn re û ji hemû qulên wî re û hemû welatê wî re nuwaze û elemetan bikin şand. û Musa bi destê xurt li ber çavên hemûya İsraîlê karên bihêz yên mezin û tirseyêz kirin.